Şewbeka henekane wek şekerê nav kaxezane. Şewbeka henekane wek şekerê nav kaxezane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Belê belê ji bernameyê hinek henek silav û rêz ji bo we ew kesê ku li ber ekranê xwe li me temaşe dikin û yê ku li vê derê baxçeyê zarok mayê ev sê roj e tişe dikin. Ez ser navê koma hinek henek û zarok mayê ji we hemiya re divêm hûn bi xêr hatin ser çava ser sere re hatin bernameya hinek henek. Belê bi rastî jî em gelek kêfxweş in. Ev sê roj e ku em li vê derê dilîzin û eleqeyeke pir mezin hebû. Îro jî gelek eleqeyeke mezin hebû. Hin kes ser niga mane. Ser banê jî hûn dibînin wa tijî bûye. Hûn ji wê de nekevin ha. Saeta we xweş. Spas mala we ava hemiya. Belê niha em ê bi şeş skêça li pêşberî we bin. Telefona te xilas bû keka? Xêr hatine. Belê niha em ê bi şeş skêça li hemberî we bin. Em ê navberê nedinê. Qasî saet û nîvek wê bidome. Heke hûn pir nekin neketin rewşeke xirab, heke çûyîn û hatin çênebin em ê kêfxweş bibin. Her wiha em dizanin zarok henin, heke ku giriyan malbat bi hêdî bibin kêlekê vî alî ya jî wî alî em ê kêfxweş bibin. Her wiha me got telefon di bêdengiyê de wê pir baş bibin ji ber ku ji bo televizyonê jî tê kişandin. Ji ber wê yekê hûn hinkî agahdar bin em ê kêfxweş bibin. Belê ez zêde dirêj nekim. Skêça me yê yekemîn Olîmpûs e. Ez niha xwe didime alî hûn û skêça Olîmpûs. Hinek henek dest pê dike bi çepkê we. Hera. Quzilqurt. Heroşkê. Di keratî. Hera xan. Çiye Zeusê kurê Zeusa. Îyo. Hera. Hera binêr. Hera li dinyayê binêr dinyaya li însana binêr. Tev tazî dikevine behra. Araq meraqê vedixwin. Qizlî erkeklî ne'let wa bibarî. Moralê min xerab bû dîsa ya hawa Hera xan. Ay bismîllah ceyranê min girt. Ay te dît? Hera xan. Laşê min tev ceyran a. Tev stres e. Wallah ev stresa laşê min nizamê çawa çê bibe ya. Sed car min ji te re got Zeus, piyê xwe deyne ser çola Afrîqayê. Wê ceyrana nav te tev biçe ti xeberê min nade. Herê hera xan çola Afrîqa ka têra ceyrana ev dikê. Însan jî dibe qey bi zanebûn ez birûska davêjime wa. Wallah tev ji ez ê nigê xwe bixime bûyik oqyanûsê kafsa. Îşallah kopek balixê piyê te bixwe. Keçeke hiş belê. Ez ê hîn ay te dît. Kopek balixî. Subhanallah. Ka ez bê bavêjim behra Wanê. Kuro bi ekolojî re tu ji me dilîzî. Ka çê bara re canewar manewara bi xwe ji xwe re. A mavê te te. Ay. Ev xêr e. Hera xan. Me'dê te dîsa tirşo mirşo ye. Mala Xwedê ava te halê min pirsî. Herê çi bipirsim? Çî te kêm e Hera xan? Dema em zewicîn te got dawet, dawet. Te got qelen, qelen. Çar metre min zincîr ji te re kirî. Zêrê destê te. Walla forsa te ereba te di bin te de. Şifêrê te. Hal wirê hal virê ez ê çi bipirsim? Tu napirsî Zeusê poz bilind tu napirsî. Heyr evan pirsî, evan pirsî çi bû ka bêje. Erê tu nabêjî ka zarokê me li ku derê ne, tî ne, birçî ne, tezî ne, çi dikin? Zarokên marokên tune ne. Ê ji ber ku te tev surgun kir. Hî, dîsa dest pê kir. Wallah ez wirda virda nizanim. Min gazî kurê te Prometheus kiriye bira were destê te maç bike li hev rê dibe heta te vê derê ha. Te çi kir çi kir? Min gazî Prometheus kir. Te gazî Prota Pronta Herê ev çi navin tu li wat kirî? Ka Protameus çi ye? Ya weke însana te danîbûna Evdirehman. Te danîbûna Nûrî. Ez bêjim Salih. Belkî bûbûna yekir Emil Salih. Bêje Firatamaus. Berê newî destê maç neke û namûsiz. Ê welleh tu zêde dirêj bikî. Ez ê vî Olîmposê malxirab te te tiq û tenê bihêlim û ez ê herim. Hera? Herim, ez diçim mala bavê xwe. Keçê min ne got hera, min got hera. Ke ey devoka min. Keçê ez torî me. Hera tiştek ke ey hera ke were rûne lê. Tê me razî dikê. Tamam tamam. Ê vega bêjin malbata Olîmpos tev belav bûye. Ev ji me kêm e vêca. Te malbat maye te tev belav kir ji xwe. Yaw çima em ne wek xelkê ne? He? Xelkê çi bêje tu zanî? Ew bêje ke ka ketine pê xwîna hev, ka ketine pê çi? Em çima ne şad in wek xelkê? Em çima naçin Newrozê? Çima em ji xwe re kebabekê çênakin, naçin seyranê? Herê em ê çawa çine seyranê, em ê çine Newrozê? Wî namûsiz agirê min dizî agirê min. Kurê te Pratamaus. Yaw me rezîl kir eva hezar sala mêvanê me tên ne em karin herin seyranê kebabekê çêkin. Ne em karin çixarekê vexwin. Ava hezar salam xwe neşuştê. Wallah ez ê cenabet herim ha. Ez nikarim xwe xwe bikujim jî ez ê wîsim. Ez ê xwe bikujim ha bes ha. Tu nikarî. Wallah nikarim xwe bikujim. Erê ji ber ku tu Zeusî. Ya wallah sermaye qûna me qerisî ha. Agirekî me tune. Ne me got tu Zeusî tu ça tê biqerisî. Wî. Pûç in pûç. Wallah me çokên pûç in ha. Ez pîr bûm. Mezin ke mezin ke mezin ke ka tu nateqî. Kuro agir biriye ji bo medeniyetê ji ji mirovahiyê re ha wî. Qurê te medeniye ne. E. Te çima navî wî nedanî medenî? Ew ê dev çarox. Li kî çi ye? Wexta xwarinê dixwe şepa şepa devî wî. Girîza wî êq dilêm jê dixelê. Vê ca dibe medenî. Aha medeniyeta ku qurê te bê dinyayê ka lê binêre. Kuro medeniyet bi agirê dest pê kiriye. Ê. Biriye Ewropayê. Ji Ewropayê jî biriye Emerîkayê û wê derê jî bela bi hemû dinyayê bûye lo. Ka were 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 şanî te di medeniyeta ku qurê te birî aha aha medeniyet tev tazî ne pî lanet we barê. Kurd çi dikî? Min zelzele çêkir ber helaq bûm te. Qey gurê min gotiye bira tiştê wisa bikin. Gurê min gotiye ji we re agir medeniyet bin ji xwe re piçekî terbiye bin ha. Hema hema pezinê qurê xwe bide. Pezinê qurê xwe Ez ê pezinê wî jî bidim, ez ê pezê wî jî bidim, ez ê her tiştê wî jî bidim. Dayê! Ay. Dayê! Ay ev dengê kurê min e. Dayê! Ay kurê min ay qurbana te bim. Weyla tu bi xêr hatî. Weyla tu bi xêr hatî. Qurbana te me di nav xêrê de be dayê. Weyla Ez weyla. heyrana çavê te me Çiqa dayê. mezin bûye. Bavo! Hera ew dengek ji dinyayê hat sankî. Dengê çi bû? Zeus. He çi Zeus lê? Here here destê bavê xwe maç kiro. Here wê qurbana serê kurê xwe bim ji me mezin bûye. Ka destê xwe bide bavo. Zeus! Kuro tu çima destê xwe dirêjê kurekê nakî? Hê çi korona heye? Bere nêzîkî min nebe. Kuro zû destê xwe dirêjê kurekê bike. Nexwe ez ê wan tîliyê te heye ez ê tev têxime me'er heta şeveqê wî tev vedin avê derê tev vedin avê derê avê derê tev vedin. Ancax tehdît ancax tehdît. Ziman dirêja kêm hereket. Hê tamam. Destê xwe ji dirêjê kurekê bike. Xêr hatî kuro. Nav xêrê de be bavo. Ta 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 tam hewce tam. Ava hûn li hev hatin derdê min ji xilas mala Xwedê ava. Di eslê xwe de ji ber temsîliyeta feodalîteyê ez dest maçkirinê hez nakim dayê. Lê ji bo xatirê te yê xweşik min dev ji kesayet û îdealên xwe berda. Çi kiriye çi kiriye çi dibê çi? Kuro dibêje em ji bo lihevhatinê hatine vê derê lo. Nexêr dayê. Ez hatim vira, çima hatim vira hûn zanin? Ji bo ku ez ji we re bêjim ez pergala we ya pûç qebûl nakim. Hiş be terbiyesiz. Min ji bavê xwe re tiştê wisa dibêje. Aferî hera a, aferî. Te digol hevdî we miz pî nexit te barê. Îsa wilo bavê xwe re xeber dê. Kuro tu ewqas rê ji bo lihevhatinê tu nehatî. Nexêr dayê. Ez hatim vê bêedaletiya sedsalan ji holê rakim. Ji bo ez mirovahiyê hemî bînim ba hev ez hatim vê derê. Ji bo xweşikiya mirovahiyê ez hatim. Keçê! Qurê te ketiye siyasetê keçê! Dibe edalet medalet. Ho Xwedê neke. Keçê ê me razî ke dibêje siyaset eynê. Nexêr bavo. Ez siyasetê nakim. Ji xwe siyaset min afirand. Spartaküs, Lenîn, Karl Marx, Mandela hemû jî rêhevalên min in û ew kesên ku ez av niha navê wan nikarim bêjim. Tu çima nikarî navê wa bêjî? Tu mêr bê bêje de haydê. Haydê bêje de haydê. Bêje bêje kurê şerm neke bêje. Bêje hayda. Bavo ji xwe temaşa wan fêm kirin ez qala kê dikim. Êdî dem hat. Dor hat Olîmposê. Erê mêro dinya safî kir. Bêje hate Olîmposê. Ulan ew got behs dike ew Karl Marx, Lenîn Menîn ew tev min weşande dinyayê. Ji bo çi? Min got bela bibe mînak. Bela însan bibînin ku ew tev şoreş moreş têk çû û kes ser neket ûx şoreş çênebû ûx çênebû ez te re. Çi lê tê çi lê tê. Hê pêvajoya şoreşê neqediyaye bavo. Em bi hevalan re şev û roj li ser van meseleyan nîqaşan dikin. Ji xwe ev ji bo rêhevalbûna me û rêxistinbûna me jî tiştekî ne girîng e. Hee, Zeus wela min fehm kir. Hera ez pir meraq dikim te çi fêm kir? Kuro dawa zewacê dike wî. Yanî te ji va peyva ev derxist? E, hema bira bêje mast. Ha la namûsûs xwe wilo tûj kiriye hatiye be. Dibê şoreş moreş ez jî dibê çima be. Har bûye har bûye ha. Keçê zewac rehet e wî. Wexta ez emeklî bûm û taqawîta xwe danî koşekê ji bo zewaca wî ez ê wî bizewicînim. Bizewicînim. Erê em kî jê re bînin? Ê wela tu jene keç. E wela. Afrodît çawa ye Afrodît? Afrodît. Ez her car wê dibînim hema li ber çem mama tazî ye û lo ji xwe davêje behra. Tu Afrodît temaşe dikî? Keçê na lê ez Zeus im ez her kesî dibînim ma ez çi bikim? He, Afrodît ne ji malbata Dîonîsos bû. Erê. Kuro her gav diçin daristanê vedixwin vedixwin îca serxweş mekê min ha. Ê wela xebera te Dîonîsos çênabin. Vêca dewera bêjin xezûrê xwe li ser masa dane hevdî. Wela kî heye ba Afrodît nabêje na. Erê wela xeber ez jî çûm balê negon. Te tiştek got. Min got Afrodît ne baş e lê. Ewla ne baş. Na dev jê berda lo. Helen, Helen. Helen. Helen ji kîjan malbatê bû? Helen ji malbata Apollo ne. Apollo. Walla ez harim Apollo ji min re nabêje na. Wellahî hê evdekî Xwedê dayekî serî jî nedîtiye. Nexumandiye. Keçê Helen, Helen. Erê lê Helen keça mala ye. A keziya wê li ber qûna wê an vî. Sifra riya wê a qasa. Ji xwe ewlo çavê mezin. Ji xwe dev tune. Na nizane xeber de. Ji xwe kesek nû ser ji me re lazim e lo. He, ê tamam. Tu zanî em ê dawetekî li ber deriyê Olîmposê lêxin. Eştere. Û em ê qatekî jî bavêjin ser Olîmposê. Êvar em ê bi hev re şîva xwe bixwin çaxê razanê bira her kes re mala xwe. Ala xeber de. Xurê Meys, dema tu zewicî piştî şîvê hûn ê çine mala xwe, tamam? Ha behsa zewacê dike ha? Eferî ji te re. Helen helen. Nexêr bavo. Tamam. Ez Bi şoreşê re zewicî me. Keçê şoreş kî ya? Kuro şoreş ne navê zilama ye. Keçê qurê te mêra re zewce weyla. Ew jî hate serê Weyla weyla weyla. Bavo bavo we şaş fêm kir. We şaş fêm kir. Yanê şoreş yanê tekoşîn, serhildan, berxwedan. Keçê ev tev navê mêran e weyla. Kuro mal xirab ne keseke ne di kese ne sê kese. Keçê te digot qurê çûye bûye medenî qamçî mamçî têne ber çavê keçê. Ya we şaş fêm kir ez qala şerê îdeolojîk dikim ya. Diya xwe de neqîre ulan. Ev gotineke xweş devê te dernakeve. Gotinê te jî ji aliyê sosyolojî û sosyopsîkolojî bê wate ne bavo. Ulan çi gotin ji devên te ket tevga ha? Ez yê kujima çi gotin ji devên te ket? Yo bisekine te zarokê xwe tev surgun kir û ya dibêje ha. Kî ji pêlan me bûna vî namûsîzê surgun kiribûna. Tu bi devekî otokratîk welat birêva dibî. Otokratîk çi ye ulan? Ez peyvê wî jî fêm nakim. Kuro behsa ereba otomatîkê dike lo. Wî. Ê bila wilo bêje. Wilo bêje. Em ê jê re surucî qursiyekî vekin bere bizewicê temam. Yanê tu dixwazî her tiştî tena serê xwe bimeşînî. Ez dixwazim ez nezewicim. Bi serê te me a bi tena serê xwe dimeşim a a dimeşim. Ma bi serê te a ez ê viya jî meşim a a ez xwe ez dikarim tena serê xwe her tiştî bikim. Hera karî min kir nikarim tenê derkevim. Erê ka a bas tena serê xwe derketim vir te dît. Ez Zeus im Zeus. Kes nikare ji min re ez tek adam im. Dayî de ha. Bavo, ji xwe pirsgirêk jî ev e. Ne ev e ulan. Tu dixwazî her tiştî bi xwe kontrol bikî. Lê divê em bi awayekî kolektîf mirovahiyê hemî bînin ba hev, bi hev re bijîn. Ay! Dema wî hat. Nehat! Bifikire bavo, hemû mirovahî bi hev re dijî. Her tişt yê mirovahiyê ye lê tu tiştek yê wan nîne. Vê utopyayê bifikire bavo. Tu naxwazî vê utopyayê bijî? Naxwazim ulan, naxwazim. Hera. Ha. Tu zanî dibê çi? Bê çi? Dibê mesela mînak. Bila zêrê diya min ê her kesî bin. Dayê. Welleh bavo ez zêrê xwe nadim kesî heta min ji destan çavê min derket. Qey şîrîn baba me ulan. Welleh tu hin cara ji Gargamel xerabtir î. Keçê qurê te dibêje ez ê demokrasiyê bînim hê tu behsa espriya dikî lê. Bise. Kuro me demokrasiyekî piçûk bide bila ji xwe re pê bilîze. Ay ez ê xwe kujim ha. Yaw nav we de yekî bi mantiq tune ji xeynî min. Bavo tiştê bê mantiq ew e ku dema te qediya lê tu hê jî pergala xwe ya berê de israr dikî. Dema min neqediyaya. Çawa neqediyaya lo? Pîr bûyî pîr. Tu nikarî hê brûskekî bavêjî dema tu tavêjî a dest li te wisa dibe lo. Hêw. Erê here xan erê. Tu jî lê xan. Forset kete destê te tu jî lê here xan. Wallah wallah hera demam serê xwe danî ez mirim tê zaf çokê xoxê lê ez namirim nalet li min bibarî. Binêre bavo. Herê tu jî hiş melo ne li ji xwe re bigirîn jî qaskî. Bavo tu jî dibînî her rê kolektîvîzmê re derdikeve. Tu jî were xwe li gorî şoreşê amade bike. Were em van meseleyan bi awayekî demokratîk çareser bikin. Yaw hê jî dibêje demokrasî yaw hê jî dibêje demokrasî yaw. Ro pêşiya me demoyekî bişînin. Eger were qebûlkirin em ê reqsê jî pê va bikin çê bijû. Hera tu behsa çi dikî? Qurê te dibêje ez ê demokrasiyê bînim vir. Yaw dibêje ez ê hilbijartinê kim. Ez ê piştî vî emrê xwe bibim namzed. Hê dîploma min jî tune. Wî te mekteb jî nexwendiye. Ev ev namusûs dixwaze hilbijartinê çêbike. Ji xwe dibê wisa bibe. Wisa nebe ez naxwazim. Hilbijartin min naxwazim ya. Fam ke bavo fam ke. Dema te êdî qediya. Ne qediya dema. Tu ne bûyî bavekî baş ne jî bûyî rêhevalekî baş. Hemû gelê te di nav belengazî û feqîriyê de dijî. Yaw ewqas sal derbas bûye hê jî li Olîmposê înternet tune ye yaw. Te çike ji înternetê ulan? He? Ez înternetê bînim vêca bikeve Twitterê. Min eleştirmîş ke. Protemeus altîrê etmiş kî. Binêr tu telefon jî bi kar nayînî yaw ez nizanim tu ewqas pereyan çi dikî yaw. He ez ji te re bêjim kurê min. Tev dişîne mala bavê xwe qey ez nizanim. Hera ez ê kujim haje tu dijim kurê xwe heş berê. Çi çi bikujim? Yaw te înternetekî bianiya bira tu ji xwe re tiketa înternetê ji xwe re bilîsta. Ne diba hevalê Lenîn û Melon û Enzem quze qurt. Yaw de heş bibe serên vir yaw te kurê xwe. Tu çima hatî vir? Ez te dîsa surgun dikim. Û ez te surgunî Batmanê dikim de heydi. Çima kelegerma Batmanê? Bişîne Wanê wan hênike lo. Min te şande Kercosê. Bisekine dayê. Ji bo min her derê welat yek e. Min biryar da ez ê şoreşa xwe ji Batmanê bidime destpêkirin. Erê mêro Batmanê nizanim ez ê bawer kim. Ê şoreşê ji Batmanê dest bikê. Hara Batmanê bibe hevalê Deno Yetmîşkî. Hara ba Hara bibe hevalê Yetmîşkî Bahoz. Ser çixara ji xwe re okê bileyzin. Hara bibe yancî bere findiqlî qoqteyla bidine te. Hara li Diyarbakir cadesî êvarî ji xwe re tûra bavêje. Ê li Batmanê dest pê kê. Binêr te dît dayê ne, te dît ne. Min qala tiştên xweşik kir derhal sirgûn sirgûn. Ji xwe ew dizî mizî jî derew e tiştek wisa tune ye. Çend hezar sal berî ji berê min da lê tarî bû min rêya xwe nedît min jî agir hilda ez çûm. Oha te dît îtiraf kir agirên biriya. Agirên bîne wila. Erê erê kuro bisekine rêya xwe nedîtiye wî. No bira agirên bîne ya. Tu çi bikî ji agir ke Çima çima ji agir. Meys Te dît? Ew jî dixwaze bira girên bîne ya. Yanî tu dixwazî? Ez dixwazim. Ez dixwazim. Ya wê rojê min got ez ê şeveke romantîk çê bikim. Mûm tune bû, mûm hebûn agir tune bû, agir. Bêje bi Quran. Bi xwe bi navê Zeus. Kuro te yê şeveke romantîk çê kir. Erê. Kuro tu çima agirê bavê xwe didizî? He? Binêre bavo. Ez a niha diçim, lê vegera min wê ji bo te ne baş be. Lê keçê min tehdît dike. Ê çê Batmanê hevalê xwe bîn ê li mixin keçê. Na na na. Ka dev jê berde loş xwe çû. Te got romantîzm. Erê wela romantîzm. Yanî tu mirovekî romantîk î. Erê. Got agir hebûne ax ax. Te agir çû em herin baxçê sêva. Wa. E. Sêvê gundê me gehane. E wela sor dike. Ê naxwe em herin sêva herin sêva. Herin em herin. Em ji xwe re avekê jî deynin ber tavê. E. Go bû bû. Nebû em ê çayekê vexwin. Erê erê erê. Haydi here. Hêvî dikim şeva me xweş derbas dibe. Ez jî ji we re bibêjim hûn ser çave û ser sere re hatine bi xêr hatine. We vê şeva havînê zêdetir germ kir û dilê me germ kir. Em gelek spas dikin. Belê aniha jî skecek me ya dorê wê bê. Ji xwe hûn hemû ji nêz ve nas dikin. Xalê Şêro. Xalê Şêro û hûn bi hev re ne. Me got merheba ey mirovayî. Kuro law ji te re jî merheba. Merheba xalê Şêro. Merheba ji te re jî merheba. Xeberê te jî wext wext tu gotina ji mirov re bi silav girtina te. Ma qey tu li benda bersivekî çawa bûyî tu Heş be, wê rojnamegerek bihata vê derê nehat. Kîjan rojnameger? Kuro law nizam ji Almanya hatiye ji Amerîka hatiye dixwaze min roportaj çêke ya. Ya dê de ji ber tiştê beredayî berde ya. Haw çi beredayî ya? Îcar rojnameger ji qûna me kêm e. Silav, roj baş. Birêz Serafettin Atmaz? Ez im. A, a silav. I am ez rojnameger, nivîskar. Belê belê hûn bi xêr hatin ez jî benda we bûm. Ez karim foto te klik klik. He fotoyê me bikişînê. Yes. Keremke bikişîne. Klik. Yek jî wiha. Klik. Yek jî wek haya min jê tune vê bikişîne. Klik. Kerem kir rûnî. Îbo xêr e? Çi xêr e? Ev jinikî ye? Ha rojnameger e ya. E hatiye çi? Hatiye li ser derewê Xalê Şêro lêkolînekê bike. Ser derewê Xalê Şêro. Erê erê. Belê birêz Serafettin Atmaz. Şerafettin Atmaz? Navê wî nasname Şerafettin Atmaz e. Na Şerafettin Atar. Na na canikê ji min re bêje dev ji Şerafettin Atmaz berde ji min re bêje Şêroyê Tofiq. Çaykê vedixwî? Erê erê kuro ji me re çaykê bîne. Çay an oralet? Oralet bîne. Wele oralet tune. Temam. Birêz Sêro Tofik. Ez dixwazim bizanibim Sêro Tofik kî ye? Ê ez im. Belê tu yî, ez dixwazim te nas bikim. He min nas bikî. Yes. Ê wele ez Şêroyê Tofik. Ev sala ku hemû malê gundê me di bin aşîtê de man û tenê mala me tiştek pê nehat, ez ew sal li gundê Paşverûtê ji dayik bûme. Erê wela. A, sorry sorry. Hemû gund di bin berfê de ma, tenê mala we nema? Erê erê, ji ber ku gundiya hemûyan mala xwe bi kevira çêkiribû, lê bavê min ê Tofiq bi darê palmiyê çêkir, loma ji tiştek bi gundê me nehat. Palmî? Erê erê. Bav Tofik palmiyê ji ku derê anî? Bavê min ê Tofiq berî ku ez werim dinê, tu zanî, gelek kêfa wî tê dibê wê kurekî min çêbibê, Divê gerek ez xaniyekî pir saxlem çêkim. Lê dixê diçê Qafqanîstanê li wê derê 104 darê palyemiyê ewqas qalin di carekê de li pişta xwe dike û tînê Kurdistanê pê xanî çêdike. Erê xwedê heq şahid. Belê, belê. Zarokatiya te çawa derbas bû? Berî ku em derbasî zarokatiya me bibin ez dixwazim behsa pitikiya xwe bikim yanê bebiktiya xwe. Bi bebiktî? Erê. Bebiktî tê bîra te? Erê çawa nayê bîr min wek anha tê bîra min. Erê Xwedê heq şahid. Balkêş, balkêş. Dema ku ez zikê diya xwe de bûm. Ne ewqas jî. Na na. Na na wele eyn ewqas. Dema ku ez zikê diya xwe de bûm, diya min çû ser kaniyê. Ji ber ku ez jî zikê wê de me ez jî mecbûr pê re diçim. Çû ser kaniyê ji bo ku avê bînê. Încar em çûn ser kaniyê wisa satila xwe danî ber devê kaniyê ji bo ku av tijî bibê. Muxtarê gundê me heye. Ehlaqsizekî, terbiyesizekî, feodalekî derehanê ye lê. Min dî ji wê de hat hema satila diyem girt wir da avêt û av vexwar. Belê. Ez hinekî hêrs bûm lê ez çi bikim? Erê wan. Gi ava xwe vexwar gava ku herê satil dîsa ket pêşiyê pênek lê xist wir da avêt. Ê wisa nekir. Ê ez nikarim ji hêrsa nikarim zikê diya xwe de bisekinim. Diya min jî xemgîn bûye. Ê ez ji mirovê feodal jî aciz im. Ez bi xwe femînîst im zanî. Belê. Wele ez zikê diya xwe derketim. Oh my God! Tu ji zikê diya xwe derketî? Erê erê wele ez derketim. Ez çûm ber muxtar lê ez nak qama min nagêkê zanî. Ez çawa bikim min çindek di çind da xwe ez hatim min sîleyek li bin guhê wî nexist muxtarê te li dora hev çû hat çû hat çû hat û got req û li erdê ket. Zanî li ber min erdê dirêj bû. Xwedê heq şahid e. Îca ziravî wî diqetê divê qey ez re'wir im. Ez hê tam çê nebûme zanî. Çavekî min tune ye, hê destê min tam çê nebûne. Prematur e belê. Erê erê. Wela ez car din çûm ketim zikê diya xwe. Balkêş, balkêş. Erê ez mecbûr bikem zikê wê hê ez şeşmehî me zanî. Hê rojê min temam nebûne. Piştre? Ê piştre em dema ku zarok tên dinê Te dî wisa nigê wan digirin tepikekî li qûna wan dixin ji bo ku bigirin. Yes. Dema ez jî hatim dinê wisa bi nigê min girtin tepikek li qûna min xistin ez dengê xwe nakim. Min dî yek di do lê xistin panîk bû gotin ev miriye çi bûye çawa bûye wele di sê hev li ser hev li qûna min xistin min got Emro Emro siveye ve siveke qîz û bûke me meşiyane avê. Yeka din li min xistin zanî. Min got ez rebenim, rebenim hê. Yeka din li min xistin min got Qasimo. Wele yeka din li min xistin min got keçe dîre çima tu xeydî bi min re. Wele min qasetek tije kir. Xwedê heq şahid. Birêz Sero, sorry, tu wexta ku çêbûyî bebîktî axifî? Hela li aqilê wê binihêrin ew. Hela li aqilê wê binihêrin. Divê tu axifî. Ez divê me bi dengbêjî qasetek tije ke ew divê tu axifî. Oh my God! Min qet derewek wan nebihîstibû. Normal e. Derewa çi? Xwedê heq şahid e peyvek derew ji devê min dernakeve. A li vê derê ana em li baxçeyê zarok mayê nînin. Li vê derê hê zarok di zikê diya xwe de ne perwerda muzîkê nadin wan. Belê, belê. Ew mamosteyê wan heye Şêrko, Şêrko. Ha, Şêrko, Herê, herê Şêro. kek lê zêde kiriye aslında navê xwe ji min digirê zanî. Balkêş. He, ew jî dersa muzîkê didê wan hê zarok di zikê diya xwe de ne. Belê, belê, He, ew belê. teza xwe ji min girtiye zanî. Ez îkna bûm. Birêz Sêro, pistî te karim Şêrko re röportaj bikim? Erê, erê, tu azad î. Okey, okey. Belê birêz Sêro, zaroktiya te çawa derbas bû? Ê wele zarokatiya min xweş bû. Bavê min ê Şêro û diya min a Tofiq, bavê min ê Tofiq û diya min a Şêrê lê te hişê min tevlek. Belê. Pir ji min hez dikirin. E wele. Ez bi hevalê xwe yê zarokatiyê de em lîskê qît, fîtik, çar qîtik, pênc kevir dilîstin. Hevk hevalê me hebû Şefîq, Şefîq. Şefîq rojekê di lîstika me de winda nebû. Wenda? Şefîq. Şefîq çawa wenda? Tu lîstika qîtkê zanî? No. Şefîq bû. Şefîq. Şefîq û Qunsil Qurt. Wan be got em bizanin Deng hat Şefîqê me. Wele ya. Lîstika qîtkê mêze çoyek destê te de ye darek. Tu Belê. çoyekî biçûk jî datînî xwarê. Bi wî darê destê xwe li qîtkê dixî radikî û binî dixî davêjî dûr gerê yê hemberê te jî biçê bavêjê xelekê. Xelek? Herê herê xelek gloverekê bifikire wisa. Pota pota dibêjin. Erê. Yes. Îja rojekê ez wisa enerjiyek hatiye min min got werin em ê lîstikê bilîzin. Zanî? Em ê lîstikê bilîzin kes newêrê bi min re lîstikê bileyzê. Min dî Şefîqê reben got ez ê bileyzim. Ê min got temam şefê min got em ê qîtkê bileyzin got temam. Ê min got mêze tu bê dest pê bike got na tu dest yek ji min yek ji wî min got na tu dest pê bike. Wisa min dest pê kir lê ez zanim ê dûr herê min got ez ê hêdî lêxim. Hema wisa qîtka te hêdîka min bi çoyê destê xwe lê xist û aha da binî ha. Min neda binê qîtkê min dî qîtka te çû. Çû min lê hêrî teyarekek di wê re diçê. Xwedê heq şahad e. Tesadufê binêre. Çû li cama pêşî heye ya ya teyarê. Lê ket ket hindir ew pîlotê wan hey şofêrê wî. Li berçavka wî ket berçavk jê de ket û qîtka te di camê de derket çû di ew de asê bû. Ay! Erê wele. Xwedê heq şahad e mêze peyvek peyvek mezin ji devê min dernakeve. Belê. Em min hêrî ez çi bibînim? Demek pîlot ber xwe nabînê bê berçavk. Min dî teyara te tê û hindik maye li xwarê keve. Ez çi bikim çawa bikim? Cara yekemîn ez wisa neçar dimînim. Min hêrî Şefîq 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 jî çavî nedidî berçav kar anî. Hema berçavka ber çavî girt û avêt pîlot. Min navê tê wele pîlotê te da ber çavê xwe hey bihustik mayî ku teyara li erdê bikeve. Erê wele teyara te rast kir û çû. Deme numara berçavka Şefîq û pîlot eynî bû. Eynî ye. Demek îşê Xwedê. Wer hase ez tu baş î ne wer? Belê, belê, belê. Erê wela û ew teyare ku ya şer viya min ele mudahale nedikir. Lê ya rêwiya bû zanî ji rojava diçû rojhilat. Belê. Erê înca tu zanî çîrok naqedin zanî. Tu zanî etar çi nin? No. Yo etar çerçî. Ah yes, yes. Agir bi mala bavê etara bikevê. Gava ku tên gund benîştekî didin te 50 heveyek ji te distînin. Rojekê dîsa etarek hatiye gundê me zanî. Top aniye top. Ê ez jî ji topê pir hez dikim futbolê. Zanî? Min got bavo tu yê ji min re topek. Min got kurê min biha ye. Min got na bavo îlla bîla gere tu ji min re bisteyî. Wela bavê min topek ji min re stend bi pênc teqsîta her teqsîtek wî sê ga. Sê ga ha. Ga? Erê wela. Mo ga? Erê mo ga. Xwedê heq şahid e. Wela bavê min top ji min re stend. Ez kêfxweş bûm min got spas bavo ez çûm cem hevalê xwe yê zarok min got were em topê bileyzin. Min ji yekî re got hela ji min re topê bavê hewa. Avêt hewa min ser xwe nihêrî heye hezar metre. Wela min çindik da xwe di 500 metreyî de ez gihîştim kê. Min bi rovaşatekê lêxist wela topa te çû. Hetanî çava didît min lê nihêrî diçû. E wela. Ez hatim malê bavê min got ka top min got wela bavo top. Tu baş î ne wer? Belê belê. Avê bidinê avê. Ha hêdî hêdî hêdî. Erê avê avê bidê ki her îşê xwe mêze ke. Hêdî. Wa em hêdî diçin min çi kiriye? Bavê min got kuro ka topa te min got wela bavo min lê xist çû. Hêrs bû got kuro lahê me taksîtê yekemîn dabû. Got nizam tu zarokekî çawa yî. Got zarokê xelqê li topê dixin naçê qelê gol navê got yê te diçin welata. Got Xwedê bizan vê wana te çend xanî xera kiriye. Wisa got ji min re mantix hat. Min got qur ez ê li dor rûça wî biçim, rêça wî zanî, min got ez ê topa xwe bibînim. Hespê xwe siwar bûm, ez gihîştim Mêrdînê, min hêrî di bînayê bilind xirab bûne. Min got wele topa min li vir da çû. Ez çûm di Qamişloyê de televizyona wan wê ya ku weşana zindî dike, antênê wî biriye û çûye. Ez li wê re çûm, ez çûm, çûm, çûm Brezîlya min derbas kir, ez li wê de daketim xwarê. Min hêrî Qafqanîstan, eh topa min serayekê ketiye. Saray hemî xirab bûye, panîk heye di nav bajêr de. Ez çûm sînor, min hêrî camêrek li pêşiyê, 20,000 leşker li pişt wî ne. Te got erê? Erê. Li pişt wî ne, ol wê derê sekiriyane, li benda min e, topa min jî di destê wan de ye. Ez çûm min got ew top ya min e, gotin, got kuro law tu fedî nakî wî camêrî got. Gotin me topbaran dikî. Me got qey atom bombasî avêtine. Min got hûn fedî nakin hûn qesra xwe wisa zeîf çê dikin zanî. Min got topan bidin wan got em nadin yek ji min yek ji wan min got mêze ez ê di qirarê we ha. Min negot qirarê we min î wê pêşiyê kenî got got ez qirarê wan ez im qulîsî. Minek fedî jî kir ka ez çi bikim. Min got qulîsî topan bide wî got ez nadim got negot ez nadim hema hêrsek hat min. Min sîleyek li bin goyê wî xist dora hev çû hat çû hat çû hat got gur ber piyê min ket. Min dî leşkerên wan hemî avêtin dest tanq û topê xwe. Qudûsî fêm kir rewş xirab e destê xwe bilind kir got bisekin. Bisekin wela Qudûsiyê te xwe avêt nigê min got got xorto ez têm nigê te ez qurbana te min te me kir tu neke got aş te re topa te here got lê careke din me topara neke. Wela min topa xwe girt û ez hatim. Erê wela xwedê heq şahid e erê. Sorry birêz Tofîk Sêro, te axaftin got Kafkanistan, ew der li ku der e? Ana tu vê derê derbas dikî kê der e? Kulp. Qulp. Yes. Ez ez behsa welata dikim ew dibêje qulp. Qulp nava çiya de haya xwedê jê tune. A sorry welat. Ha, welat. Welat. Iraq. Iraq ha. Belê. Iraqê de dikevî jêrê kê der e? Îran. Ha Îranê de derkevî jorê kê der e? Pakistan. Na. Afganistan. Na. Kazakistan. Na. Televistan. Xwedê Kurdistan. Ha. Rûna xwe piçek zirav zirav. Ez röportaj didim li vê derê ha. Wê. Binê sehne balê ha balê. Ya Brezîlya. Çi alaka Brezîlya? Brezîlya. Ava tu de ketî xwarê Brezîlya. Tu çi Brezîlya? Tu de pêşiya wê de newal key. Te newal derbas kir wê derê milê key. Tu çû ser wê milê awayê Qafqanistan di wê derê jêr daye. Wele. Tofik Sêro. Ha. Zarok wenda bû. Şefik. Ha Şefik. Şefik li ku ye? Ya erê ya Şefik ya Şefik. Şefik ew rojî ev rozga Zanî hevrîşk çi ye hevrîşk? No. Ya hevrîşk di nanê tenûrê germ wisa hûr dikî nava sihanekê rûnê malê lê dikî û dixwî te wisa bi qewa te ha û pir xweş e ha. Tu Temer Reis dizanî? Belê. Ey Temer Reis ispanaxê dixwî wisa qewa tê. Ew hevrîşkî tiştekî wisa ye. Diya min ji min re hevrîşk çê kiriye de enerjiyek hatiye me nikarim ciyê xwe da bisekinim. Ez dora malê diçim û têm na enerjî naqede. Ez ser ji xwarê xwe davêm ser xanî ser xanî xwe davêjim xwarê na enerjî naqede. Min êrî wa zarok li gund li meydana gund ew kê dileyîstin kom bûne. Ez çûm min got ez here min dî bi wan re lîskê bilîzim bila enerjiya min here. Ez wê de daketim xwarê zarî min êrî zarokan nav hev da dibêjim were şêro hat. Hema min didî ditirsiya. Ez gihîştim wê derê min got zarok min kî min re lîstikê dilîzê newêrim bilîzin. Min got kuro kî dileyîzê? Min dî Şefîqê re ben got şêro ez dileyîzim. Ê min got em ê qîtkê bileyîzin. Got tamam. Min got pêşî kerem ke tu bileyîze. Ez ê ew ê yek davêjê yê din jî ew ê here qîtkê bîne. Min got tu wî got tu min ye min got tamam. Min dî na qebûl nake min got tamam ez ê lêxim. Min dest pê kir zanî ez zanim enerjiyan pir ez ê ez ê hêdî lêxim bila pir dûr neçê. Musa hêdî serê darê xwe wisa li qîtkê xist ema Musa da binî ha. Min ava lê nexist. Qîtka te çû min hêrî li ser me re teyare diçê. Ya were li îşê Xwedê bike. Çû di cama pîlota heye. Cam qul kir çû berçavka wî ket. Berçavka wî ket û ji wî rê derket çû esman da çikî. Min êrî herî teyara te wiha tê wiha tê xwar. Ya şer be ez eleqe nakim zanî ya rêwiya ye divê. Min êrî wisa teyara te berjê tê hema Şefîq jî çavê baş nedî nebî ew pîlotê wan jî çavê nabînî bê ber çav. Hema min berçavka Şefîq girt û avêt dikê. Min çû avêt wele ser çavê rûniş wele teyara xwe dûz kir û çû. Çû min got Şefîq di here qît kê de. Şefîq got şêro te avêt kê de ez ê çawa herim bînim. Min got wele qûralê lîstikê ev e gere tu herî bînî ji min re çi. Yek ji min yek ji wî dikim nakim naçê. Wele hema min bi goyê wî girt wisa hêdî ha. Min got bila hetanî ba qîtkê çi. Min goyê wî girt navêt wele Şefîqê te çû qîtik derbas kir. Ew roj îroj. Wek sê me berê sê me berê xeberek hat gotin wele Şefîq ji te re silav şandiye. Rola Şefîq li ku ye? Rojekê astronotê ew kê yê ku Afxanistanê diçin ku herin fezayê zanî. Diçin wê derê tam dinihêrin di sînorê Marsê û yê dinyayê de xaniyek. Xaniyekî sêçar qat. Ê ka kuro lawa xwe erazî heye çima nizam tu xwe ta didî ser hev. Dinêre li wê derê camêrek li ber ber derê xwe rûniştiye, bostanê xwe ajotiye, çaya xwe çêkiriye û çayê vedixe. Vana matmayî dimîne. Berpê diçin divên hê hê tu kî kî dibêjin fezayî fezayî divê na na divê ez ne fezayî me divê ez Şefîq im Şefîq. Diçin balê dinêrin ewela mirovekî mîna min û te ye. Divê xêra tu çi dikî lê divê wela hal mesela min ev e divê Şêro ez û Şêro em qîtikê dileyîstin û bi goyê min avêt û min avêt vê derê. Çawa navê Şêro ew jî ditirsin. Ez berê çûm Afxanistanê navê min bihîstin tirsin. Divê divê wela vê derê hûn çûn divê Şêro ra silavê min bêjin bêjin mala te ava baş bî ku te min şandî vê derê li vir ne şer heye ne pevçûn heye ne îşkence heye ne kes çar û pêncê şeveqê de davê ser mala min derê min dişkênê ne kes sînorê min semeda sînor şer bike. Divê gotin qet ne kes tê cuha ava min dibirê. Ha, Wala ez dibêjim rewşa wî ne baş e xalê Şêro tu. Çi bû xanimê avê avê bixwe avê. Baş. Hene qolaniye molaniye tişkî bid. Canekê. Şefîk. Şekir. Wenda. Feza. Astronot. Ebro! Ebro sibe Sînor. Qudûsî. Gok. Berçep. Balafir. Keçê dînê min got çima xeydî bim pira. Carekê. Ya xalê Şêro. Rojhilat. Rojava Sînor. Qudûsî. Ya bêje qet nebêje henek. Ya xalê Şêro tu çi dikî ya? Min çi kir law? Bêje me henek kir. Henekê çi law? Te bi derewê xwe gêj kir ya. Kuro law derewê çi law? He? Xwedê heq şade peyvek derew ji devê min dernakeve. Ez mîna we me. Ez nizanim tişta mezin bikim. Hela lê binihêre lo. Wele bîle Wer ser hemdê lo. xwe were wer. Yaw ev çi îş e? Min 50 carî ji we re got karakterê wiha zeîf neynin hemberê min ya. Wele bîle lo. Ez ê çi bikim? Hê min behsa mezinatiya xwe nekiribû. De ez ê çûm. Ez çûm gava ku hat ser hişê xwe telefonî min bikin ez ê werim behsa mezinatiya xwe bikim. Te guherê? Wela lo ev çi îş e lo wela min ti tamik jê neste. Tev di rûyê wê de muşteriyek ji min re nehiştiye welayî. Nabiz jî diçe. Çûyîn û hatin çê nebin hûn hêla çepik û kenda azad in ha. Ew duê hêlê de hûn serbest in yanî. Em çepikekî bişînin ji bo skêça xalê Şêro. Tu kî? Tu kî law? Merhaba xalê Şêro. Tu kî? Fîq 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 Şefîq. Kuro fîq fîq Şefîq tu çi dixwazî? Yaw ez çiqa komîk im kam jî hûn naderxin ser sehnê. Yaw heyrana te me em bernamê de de derkeve here lo tu jî. Vêga min li wir te temaşe kira. Wala hîç nexweş bû êq derawê te. Çawa nexweş bû? Wala nexweş ez ez ji te komîktir im. Hela hela. Hûn hinek henek in ez pir henek im. Çawa tu pir henekî ya? Wala. Ê hadê henekekî bike. Xwe pêş de bide pêş de pêş de Te dît çep qedana. Temam ku henekek xwe bike û here. Tam ez ê henekekê kim. Kurmancê me Kurda dernekek vekirine. Navê dernekê çi ye? Çi ye? Birader. Ay wexta ez bimirim ez çiqa komîk im ya. Herê herê wele. Ay nava min. Nava mêş ya. Herê ez jî hindik mabû ez jî ji kena bimirim la. Ê kap sepse. Ez ê şansekê dî dime te. Ê. Tu amade yî? Tamam kerem ke hadê. Şanseke dî. Tamam. Diya kî ji şekir hez nakî? Diya kî? Diyabet. Hela derkeve lo. Derkeve. Valla komîk bû. Derkeve em bername Valla zaf komîk. Heyrana te me. Kap şanseke dî. Burhan Berken nas dikî? Erê nas dikim. Burhan ê got bê keçê guliyê te sê. Hevalê min. Erê erê nas dikim. Ez jî yekî navdar im. Burhan Berken wê rojê mala xwe bar kir. Çû ku? Wala mala xwe bire ber avê. Em ê jê re bêjin çi? Em ê bên çi? Burhan Berçem. Ya heyrana te me derkev temaşevan virin qemara me dikişînin. Ya dike kamera. Hadi hadi lo. Ji dir kamera dikişînin. Erê wal vir li wir li wir. Ev kamera hatine li hinek li malê mana. Ka bê kî man? Kî man? Kamera man. Ya de here em dest bi skêçê xwe bikin lo. Ê wala ji xwe ot kinin. Ya de here em ê skêçê xwe niha bilîzin. A çap kadin. Ya de here lo heyrana te me. Belê niha wê skêçek me din werê bi navê Timarxane ez bawer im hûn nas dikin ji nêzva we şopandiye. Niha sê dînê me tên ka em bala xwe bidin wan ê çi bikin ji me. Belê hûn û skêça Timarxane dema we xweş. Dezo, filozof. Zu. Ha mamoste. Em ê îşev vê timarxanê birevin. Em birevin mamoste. We hemû odeyan geriya. Erê mamoste. Kese bû. Na. Mamoste ez wextê ketim odê kes tune bû. Ez ketim odê ez tê de hebûm ez derketim kes tê de nema. Tamam tu ne xerîbî. Tamam. Heval no. Hûn dizanin demek dirêj em plansaziya vê tiştê dikin. Îşev em ê vê timarxanê birevin. Lê ji bo ku em bikaribin xweş birevin divê em laşê xwe germ bikin. Haydê. Dizo, agir bêxe. Tamam. Agir bêxe. Ay, destê min şewitî. Ya heval no hûn çi dikin? Em laşê xwe germ dikin mamoste. Ya heval no em ê bi Sîporê laşê xwe germ bikin. Erê, haydê. Haydi. Sê, du, sê, du, sê, yek. Filozof te çi dikî? Spora mejiyê. Dizo, ev çima xwe li serê te dixe tu erdê maç dikî? Ez erdê maç dikim an erd min maç dike. Çi ferq dike? Çi ferq dike? Ha te tiliya xwe xistiye gustilkê ha tiliya te ketiye gustilkê. Hey, ha tiliya min ketiye çavê te ha çavê te ketiye tiliya min. Ka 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 bisekinin. Ha min dît. Niha ez avê bavêjim ser we tiştek bi we nayê. Lê ez we bavêjim nav avê hûn ê bixeniqin. Min peyda kir. Mamoste, rojekî beq çûye ba çem, çema Dîclê. Gotiye ez ê xwe bavêjime nav te. Gotiye gurp xwe avêtiye nav çemê. Çem jê re gotiye beq beq. Û gotiye pû. Û Xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê Peki. Spor, haydi spor. De mamoste, no. Em çima sporê dikin? Ya çima? Ya heba fişikê bawe tune ye. Min dabû fîla, fîl zeîf bû, bû fişikî bû, bû zeîf bû, bû. Min danî ser pişta xwe, min ji wan min wan dizî. Ez bidim me hûn jî zeîf bibin, hûn fişikî bibin, ez we danî ser pişta xwe va jî bidizim. Ya dizo jî gamêşê li pişta mêşê dike dibêje mêşo bifire. Ella ella. Ê mamoste fîl zeîf nabiqî. He tu ne pisporê fîlan î. Fîloloq. Fîloloq. Ya heval no fîlolog ne pisporê fîlan e, fîlolog pisporê ziman e. Bi gotina we wê demê şovenê ji şovê hez dikin, marksîst jî marqeyê dolarê hez dikin. Ha, mamoste wê demê narsîst ji nara hez dikin. Mazoşî jî mazota qaçax hez dikin. Ha, wê demê, wê demê ez jî kolonyalîst im. Çima? Ji ber ku ji kolonyayê hez dikim. Kîjan kolonya? Kolonya titinê. Ya biçek bide me. Tamam. Eydiya te bimbarek be. Ya te jî. Ne? Ay, Zame ve çi izim izma we ye ha. Bi izma Xwedê ez ê di izma we de bimîzim ha. Mamoste me izna te de here bimîzim. Ya hevalno bifikirin em ê çawa vê timarxanê birevin yanî? Revîzim. Revîzim. Mamoste em tunelê bikolin wisa bi revîzim. Lê kevir derkeve pêşa me em ê çi bikin? Em ê wan kevira bişînin geverîzim. Genc ku derê hewce be bavijîzim. Xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê hekî. Em ê bi çi bikolin? Mamoste, em ê guhê xwe jêkin û bêrê bikar bînin. Çawa? Em ê bêjin xirt, xirç û viç. Wiş, viş. Xirt, xiç û virç. Wiş, virç. Ha, we xwelî avit ser me, ez mirim rehma Xwedê li min be. Wê xwelî serê te be. Filozof rabe wisa nabe, tu nemirî. Ez nemirim. Hay ez pir tirsiyam. Na na mamoste nabe. Memkê guhê me nerm e ya. Ji ber wê em nikarin wek bêrê bikar bînin. Tiştekî hişk ji me re lazim e hişk. Tiştekî hişk. Tiştekî hişk hewce be ji serê filozof tiştekî hişktir tune ye. Em ê bi serê te bikolin. Bi serê me? Erê. Filozof tu çi dikî? Tunelê dikolim. Filozof, Ha. serê te çima hişk e? Serê min de mejî heye. Ay! Te çima ji me re negot? Ji kesî re nebêjin ha. Mamoste, serê te mejî hebe, serê me de çi heye? Serê we de du kîlo qîme heye. He, baş e neka ye, neka. He, neka ye. Kufte, kufte. Ay, patap. Ay keça. Ay. Ay hevano we got kifte çi hat bîra me Hamburg. Ay. Hamburger. Na na na. Ay. Peywirdar ji me re xwarin bîne. Wê demê em ê hestiyê di nav xwarin de bidizin û bi wan hestiyan bikolin. Do mamoste ez ji hestî hez dikim. Ya disa carekê ji hestiyan nexwe. Na ez hestiya dixwim ez para xwe nadim we. Ya ji xwe te ew qas hestî xwarî tu mayê biçikê hestî. Ji te re. Xwe bi xwe. Ta em birevin. Em bifirin bifirin. Çawa? Bifirin. Em çarşefa bixin paraşît xwe camê de berdin jêr bifirin. Na na mamoste em bi guhê xwe bifirin. Em wisa guhê xwe bigirin em bijin qî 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 qî. Ez nizam tu çi ji guhê xwe dixwazî. Mamoste gel êdî dînê ji erdê pir aciz bûne. Êdî bira gel jî bibîne ku dîn difirin. Ya hevano! Ay, ez we fam nakim. Yekê we dibêje em erdê bikolin, yekê we dibêje em bifirin. Ez nizam çima yekê we nabêje em hema ji deriyê birevin. Qey hûn dîn in? Na! Em çima dîn in mamoste, tu dîn î? Mamoste! Qaz bi qazan re, baz bi bazan re. Dîk bi mirîşkê kone, ne? He. Tu jî dîn î, tu jî bi min re yî. Erê ma tu jî di timarxanê de yî. Yekê hatiye gotiye Xaxaxaxadilalo li mal e. Gotiye weyla mala min dibê qey tu bilbil î. Ma em hatine vê derê çi? Em hatine dansê bikin. Dans! Hevalno min got, min min dît em ê bi dansê birevin. Peywirdarê me dansê pir hez dike, dansa swîngê. Swîng çi ye? Yaw de swîng dans e, bi du kesan re tê lîstin. Em sê kes in mamoste. E tamam em ê dansê bikin tu jî bifikire. Hadi swîng swîng swîng. Na niha na niha dema peywirdar hat tamam. Haydî rabin hevalno ev e krokiya timarxana me ye. Dizo tu li vê derê. Fîlozof tu jî li vê derê. Filozof tu çi dikî? Mamoste te got li vê derê. Na niha na niha dema peywirdar hat hedê. Ay min pê li dizo kir. Ay ez mirime. Ay dizo bize. Ay hayat öpücüğü o. Tu baş bû. Min te xilas kir dizo. Filozof bisekine. Tu li vê derê ha. Tamam mamoste. Tu li vê derê ye. Mamoste te min perçiqand. Tamam min te rakir ha ha. Tamam tamam. De dizo tu li vê derê pişt paçê xwe ve şêrê. Tamam sen pişt paçê Na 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 ha dema peywirdar hat. Mamoste perde çêke pacê re serê xwe dişin tazî çiplaq nemîn. Tamam ev jî perda hemamê here serê xwe bişo. Mamoste ka ji min re dara sêva çêke. Ev jî dara sêvê, aha ev jî darek ser sêvek ser darê, ev jî sêvek ketî erde. Oh min ji xwe re sêvek dî. Ka çemekî jî çêke mamoste. Ev jî çema Dîcleyê, ev jî. Tav, ev e jî ewr, ev e jî çiya, ev e jî berfa ser çiya. Aferim Yildiz. Hevano, ewa peywirdar, ev e jî toxtor. Okey? Niha hê mifte berîka peywirdar de ye. Dizo ez qurbana te, tê wê miftê bidizî. Tamam mamoste tamam. Tamam. Tamam bira navbera me de bimîne. Me jî me jî pê hesiyam. Se. Hey ya peywirdar çiqa qicix e. Hey. Bisekine. Dernakeve mamoste pir biçûk e. Ya na naha na naha na naha na naha dama hat. Tamam. Ha dengê wan dat. Dengê haydi xwedîn bikin haydi. Ew îşê me ye mamoste. Hadi. Hadi were were ez te birjînim te xwelî tamam. Mamoste bi xwelî rija. Hatin hatin hatin. Oy oy. Hoş. Kêf kêfa wa ye. Dîsa xwe li erdê gevestine. Herê wala agir bi dinyayê bikevî kûşek ji pûşê ve naşewitiye. Dinya baş e lo. Kak Textor, ev dîn in ha. Ev nekê dibêje ez mamosteyê fîlolojiyê me, ev jî dibêje ez fîlozof im, ev jî dibêje ez dizê fîla me. Dextor, me navê oda we jî kiriye fîlxane ha. Ma qey ez nexweşê xwe nas nakim? Textor, ev nekê pez in, ez jî şivanê wan me. Na, te şaş ku. Em pez in, ew şivan e, tu jî kûçikê şivan î. Xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê. Ma ez ê te di koşekê de girim dizo. Aha, mêşek mir. Nexwe. Na na ez ê veşêrim. Aferim. Fîlozof. Kerem ke. Ka me îro mezin ma wê bersiva tedaviya xwe bidin. Ez ê bidim. Ê bila. Eger tu amade bî pirsa te tê. Amade me. Eh. Bismillî zeko bi aslê xwe şikuya. A. Qulp B. Bismil. C. C. Ê C tune ye. C tune ye. Mamoste C. Bis mantiq. Bismillî zeko. Bismil eger nêzê Amedê be Amed diya zeko. Mûş. Qulpê pê veke. Qulpa mûş. Mûşa qulp û yan qulpa mûş? Qulpa mûş. Qulpa mûş. Mamoste, heger tu amade bî pirsa te tê. Bişîne bila bê. Navê diya Evdalê Zeynikê çi ye? A. Zeynik B. Evdal. Mamoste matematîka min baş e Evdal. Na na mamoste. Şewqînas. Şewqînas kî ye? Tu zanî mehla me da Zeynebê hebû navê diya jî Şewqînas bû. Şewqînas. Ha mantiq. Evdalê Şewqînas. Evdalê Şewqînas mamoste. Mamoste tê bersivê bidî an? Ez dixwazim jokera xwe bi kar bînim. Joker çi ye? Filîm e. Xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê. Dizo. Evet. Heger tu amade bî pirsa te tê. A. 128 milyar dolar kî dizî? A. Ew B. Ewane. Bersiva rast bide. Bersiva rast bide. Bersiva rast bide. Bersiv bide, bersiv bide. Dizo tu çi dikî? Ez ketim hepsê. Mamoste, dizo ketiye hepsê min xilas kir. Em te xilas kir. Zîndana Diyarbekir em ê bişkînin. Wa girtiyan em ê derînin. Ay me Xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê xan xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê. Doktor em dansa swîngê pir hez dikin em bi hev re swîngekê negirin. Te got sivîng? Erê erê. Keçê sivîng karê min a. Ka wer wer. Were viyanî de. Xan xanimê xanimê lê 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 xanimê xanimê xan xanimê lê xanimê lê lê xanimê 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 lê xanimê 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 xanimê. Wey bismillahirrahmanirrahim. Di kîlo simbêl pê vena. Peywirdar. Doktor. Ka dînê me li ku ne? Kuro la heqeten kanî. Kuro la mifte kanî. Kuro va dîna baz daya. Heta peywa. Ka ma bigirin. Zû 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 zû. Xanimê xanimê lê lê xanimê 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 lê lê xanimê canimê xan xanimê xanimê lê lê xanimê Tenga te mamoste. Wedê em dîsa vegeriyan ciyê xwe. Dema em bixwazin em dikarin birevin. Ev tatbîqat bû. Xanimê xanimê lê lê xanimê xanimê xanimê. Em çepikekî bişînin ji bo skêça timarxane. Ez Özcan Ateş. Jorê meyzene jorê. Kuro tu kî? Ez fîq fîq şefîq. Ya fîq fîq şevî tu çi dixwazî ya? Ya çima tu min denaxê ser sahnê? Wallah ez qomîk im. Kuro ji wê dakevtiya re bikevî lo. De bîl em em skêçê xwe bileyzin heyrana te. Wî min jî digot çima laşê min dixwerê? Çima? Te negot sêkêç. Me ji we tev dikenin ha. Gava ew heneka dikê xwe davê xwarê hat wê de nekevî tu. Na na ez nakev. Wî ev ne Murad Demîr e. Wê te mervê xwe dîtiye? Ee. Wê rojê hatibû ba mala me got zehf ez westiya me betilî me ka ciyê min deyne. Min cî jê re danî xwe avête ser lihêfa. Zanê got çi? Got çi? Got oy nerme nerme nerme. Fîqî ez heyrana te me de derkeve here te serê me êşand lo. Wî Meys te got êş êşa meta min hate bîra ma. Ah, te peyv ji devê min derkeve tişkî pê va girêdê. Çi bî meta te? Ka bê kîja meta te? Kîja meta te? Metafîzîk! Meteke min î dî jî heye ha. Ew kîjan e? Metabolîzma. De here îşê xwe here karê xwe. Se wela meteke min î dî jî heye hema şeveqê dirabê dibê îro tav e wela bawer ke yê baran were. Ew kîjan meta min e? Ew kîjan e? Meteorolojî. Ka ka se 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 mes alı çeqe. Ka meta min î çaremîn jî pirsa. Law çend metê te hene? Çar hebin ya çaremîn kîjan e? Ew kîjan e? Metafor. One, two, three, four. Law ez. Hûn wa çepka jê re lêxin ew nasekinê ha. Özcan Ateş. Ew ne rewşan e. A wela çepka din ez naçim. Min got ew ne ne rewşan e. Kal ku ye? Rewşan Çelîker awa ye. Erê wa ew erê wala. Vêga heneka kate bîra min înşallah ne xerab be. Tiştek jî ji çavê te xilas nabe ha te ew ku da dît? Got Rewşan Çelîker were şanoyê. Ê. Em ê jê re bibêjin çi? Em ê bên çi? Rewşano. Ez diçim. Tamam here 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 here. Çepikek ji bo fîq fîq way we jê hez kir. Ez bawer im kêfa we baş e. Hênik e ciyê we gelo? Baş e ne wer? Em hêdî hêdî dimeşin. Hê wexta me heye. Niha skêçek me dûn tê bi navê Îşê te pê çi ye? Belê hûn û îşê te pê çi ye? Dema we xweş. Temam yadê. Yadê min fêm kir fêm kir. Yadê vê havînê te sweter jî li min kir min fêm kir yadê. Erê yadê li Stenbolê me roja min ya pêşî ez ê çime zanîngeh deh cara tu li min digerê yadê. E li Duraqê me yadê. Yaw navê Duraqê bi kurdî çi bû? Yadê ez rawestgehê me te dît yadê roja pêşî min ez asîmîle jî bûm ha. Erê yadê. Ê tam ya destê me destê te. Silava li emê min wabke hedê bi xatirê te. Selam aleyküm. Xalo. Hale be. Çiye? Erê kurro çiye tu wiha tu? Xalo cizdan. Ha cizdana min. Çi îşê te pê heye cizdana me? Xalo te xelet fêm kir min tenê got cizdan hem şekî dî negot. Karê xwe binêr. Xalo te ji min xelet fêm kir belkî te nebihîst min tenê got cuzdan şekî dî negot. Min bihîst ma esker im. Karê xwe binêr. Xalo tişta got kê eyb e ha vêga yekî dî bane got ê gotibane malî ava Xwedê ji te razî bê spas dikim here bî. Lê tişta got kê şerm e xalo. Ê na me jî got karê xwe binêr. Xalo vêga yekî dî bane ê perê di nava cizdana te hemî derxistibane ha. Kê got pere nav cizdana min de heye? He xalo tu dibê mesajekî ez bidim qirêze di nava cizdana min de pere tune ne? Mesaja çi? Sosyal mesaj xalo. Behsê qirîz û sosyal mesaja neke. Xwedê wê destê me kelemçeke me ber berê me dene zindana. Wala tu rast dibêje xalo madem wisa kar cizdana te de çi heye? Aha guhê te tê de heye. Aha bi xwedê ev e gula ziha ye. Erê. A ev e jî fotrafa naviya min a. Xwedê bêlin înşallah. Tu îşê te pê neketiye. A bi xwedê ev e jî niviştiye. Mela Evdila bû min çêkirî. Bo ser êşê ê ku êş e. Xwedê şifa xêrê bişiyêne xalo ji te re. Tu îşê te pê neketiye. Xalo tişta got kê eyb e ha? Xwe tevî karê û neke Xwedê te a tu min bi star bike. Ê xalo min tiştekî dî negot te tişta got dikê eyb e. Sesina kes. Xalo wela tu jî asîmîle bûyî ji te re bêjim. Êle soylema. Însanê saygısız. Ev ê Stenbolê çawa ne ya? Cüzdana te vekir ne cüzdan çanta çantê te vekiriya. Çantê te vekiriya ha. Tiştika. Em got çantê te vekiriya. Tişti bikitê ya. Çi? Tişti bikitê ya. Xwam, te xelet ji min fêm kir. Min tenê min got çanteyê te vekiriye, Xwedê neke ê pirtûk, kîtab mîtabê te hemî bikevine erdê ha. Ma ez neke ya. Ji xwe re pop müzik guhdar dikim. Çi guhdar dikî? Pop müzik guhdar dikim ya. E, pop müzik xweş e. Ne xweş e ya. Rock guhdar dikim. Mind your business, okay? Shut up. Pêşî devê xwe pişta çanteyê xwe bigire. Tu tiştek ga. Em got shut up. Tu bavê xwe ne shut up. Xêr be xaltî. Bê edeb. Xêr be xaltî. Bê şeref. Her bijî xaltî wela te kombo kir ser hev. Bê edeb, bê şerm, bê heya çî jê te pê ketiye ha? Belkî ez naxwazim xeyrê ji xwe bibînim. Belkî ez dixwazim bimirim çi ji te re? Ê nexwe bicehme xaltî. Te bicehme! Uff evde 21 ku derê ma ya? Ay ez ê dereng bibînim evde 21 ku derê ma ya? Tu xelet hatî ya de 21 li viyalî ma. Çiştere oğlum çiştere he. He tu bavê min î, tu diya min î, tu birayê min î, her tiştê tu zanî qey. Na min got li viyalî ma çekî dî negot kê. Rû çiştere ye, rapişim, rapişim, rapişim. Sisto. Tu devê xwe venekî oğlum ha. Vêga pop got derdkiribû psîkopat ya. Ev ev însanê çawa ne? Wala rast bêje êşê min çê çi pê ketiye. Ez alîkarî piştî vê saetê nadime ti kesî. Ev valîz çiqas giran in ya. Nikarim rakim. Diya min jî ewqas got, ewqas cil bi xwe re nebe. Min çima biya diya xwe nekir? Ez ê çawa bibim malê? Ay. Kes li min nemêzênê. Ay, pişta min ket ber min. Sav giran e ya. Sav giran e. Ay, zav giran e. Ez arî te bikim. Ya ez ê çawa bibim malê? Nexwe ez arî yê bikim. Ay çi bû? Ne kem zim min tenê min goza erte bikim. Bela xwe ji min Min pişek nekir ki min goza erte bikim. Ya min goza erte bikim pişek negotiye. Deqekî deqekî bisekine vêke deqekî bisekine. Min goza erte bikim pişek nekir. Ya bi işte alîkarî xwest. Nexwest lê kuzkuza te te digot kes yek alî min bike. Çi ji Ola rast dibêje lê me li wî alî erebe diçin û tên trafîq zêde. Min got Xwedê nekî erebe pêl te bike ha. Erebe permê bike. Te min erebe pêl te bike. Çi ji te ketiye? Ay wala erbê pê lê kiriya. Bi camê ve zeliqî. Piştre weke filîmê Remzî Maral got ayş kete erdê ya. Te dît xaltî? Çi îşê min pê ketiye û çi îşê te pê ketiye? Wala xaltî tu rast dibêjî çi îşê min pê ketiye? Ez çima ez xwe aciz dikim ne ser xaltî? Çi îşê min pê ketiye? Piştî vê saetê yek werê silavê jî bidê min ez silava jî narajimê. Çi îşê min pê ketiye? Selam aleykum. Aleykum. Ênê me got selam aleykum. Gelî ciwatê. Selam aleykum. Kuro cahanekê xwe bike insan mirov nemest got selam aleykum. Kuro farza farz. Alo ne farza sünnet e. Ênê me got selam aleykum. A S. Tamam. A sew tu babê xwe na. Yani aleykum selam. Kêfa te hat. Ênê me jî got selam aleykum. Min jî got aleykum selam. Min negot. Tu bi zorê silavê tê min. Min bi zorê silav da te. Te bi zorê silav da min. Erê tu kî, tu çî, tu meleyî, tu şêxî, tu alimî ku ez ê silavê dem te. Ez ne ti kesim nê silavê nede min. Tamam, kes silavê nede min. Ez çima silava xelkê dirajime ya? Sesina kes qepat. Ensanê nebaş û rezîl. Öyle değil mi? Tep, gurm û req. Xwedawo ev hevekê xwe li min dike. Tu me efû kê. Allah Allah! Xwedê hema ji nişkê ve got teq û req û bi erdê ve zeliqî. Sana ne oldu böyle güzelim? Küçüğü çıp da hat. Kuru were halimi bike were. Nayê nayê. Kuru tamam te insanê saygılı ka were. Em çi bikin? Telefonê ambulansê bikin. Telefon, telefon. Xwedê ve sê sal ez ê bi qontorekî îdare dike. Ez anca dikarim nîv çaxrê bavêjim. Em xwe em çi bikin? Xalo, qet masajî, masaja dil em lê bikin. Çawa ya jî em bifikinê. Pifî çi bikin? Pifî devê bikin. Devê kê? Yê min! Heyfa zilama. Pifî devê jinikê. Xwedê ez nikarim pifî devê jinikê xelkê bike. Çima tu dikarî? Dest nivêjim ez. Xwedê tu min start bike. İnşallah. Nexwe Ez ê Xweda tu dibînî çi têne serê min. Ne awe dît. Ji direv da kulmê xwe danaya ber devê xwe û xaltiyê maç diketin. Dê dê şerm neke ma bikeve nav lêva xwe lîstirê û. Rûpê çavê me neke mal mîran. Şükür ji Xwedê re. Tu çi dikî he? Çi dikî he? Bê edeb, bê şerm, bê heya te pif bi devê min kir. Kaka bijî de. Xwedê me ew qajê ra got. Piya min nekir got ez ê îlla xaltiyê maç kem. Mose got. Serda jî gote min jî min got xwe li serê riha maçekê jî tê de nemaya. Mamosta got mirî bû mamosta min mirî maç kir yanî min pif kiriye de. Ha te got madem xaltî dimire maçekî dawî bidim. Mamosta got ya xaltî ji bo xwedê ma ez baş kim ez ê te maç kim. Çima? Xaltî ne layiqê maçkirinê ye. Ma çiyê xaltiyê heya? Ya xaltî tu delalî min negotiye ji berê. Delalim delalim çi ji te re çi ji te pêketiye? Ma ne heyfa xaltiyê ye. Wallah rast dibêje çi jê pêketiye. Bê edeb. Ez bê edeb im. Bê ehlaq. Ez bê ehlaq im. Bê şerm bê heya. Ez bê şerm û bê heya me. Mirovê rezîl. Ez mirovê rezîl im bavê min jî rezîl. Dibêje dibêje bêje dilê xwe lê rehet ke kiçê dê. Terbiyesiz. Terbiyesiz im ez. Tacizçi. Alçak. Ez alçak im. Sesine kes kapat. İnsanı saygısız. Seninle bir ayran içelim mi? Derman nebe jî nav. E ama va portelaqê vexwan. Dibe dibe. Ab Xude ev xulyaqete hemmi şahada. Sen bana altay gülümsüyorsun. Ay sana gidi sana. Hadi hadi canım benim. Alo, ayadê. Erê yadê ez qurbana ciya xwe şefeqa xwedê ve tu 20 caran min geray. Erê tamam ez giham Stenbolê. Erê erê va ez şima duraqê jû dê zê şima zanin gihê. Tu dibîne yadê di roja pêşî de zasmîle bû. Navê duraqê bi kurdî çi bû? Rawestgeh erê ez rawestgehê me yadê tamam. Tamam yadê silava li xalê min û amê min û xaltî ku me dika hemû ka bika de heydê bi xatirê te ez tê me destê te yadê. Bira çatê te vekiriye. Çi jî te pê ketiya? Çi jî te pê ketiya? Çanda ne çandê min e? Çi jî te pê ketiya? Te çi çandê min e? Hêla tiştek ne? Xêr bê. Xwedê bela xwe bidê te. Erê çima? Xwedê bela xwe bidê te. Ev çi ye? Ka deqekê, deqekê. Ev çi ye? Cüzdana te ket. Cüzdan ne cüzdan e? Lê me ezer 21 hat. Erê bîst. Ez pop guhdar dikim. Pop guhdar dikim. Ha, wala, na, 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 te min maç ke. Ra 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 be ser xwe ku derdê te çi ya? Alo ya dê yekî xwe li vê dê dirêj kiriye dibê pifke devê me ez çi bikim? Te goj wir baz da? Tamam ya dê. Biborin carna problemê teknîkî derkevin. Niha ez jî çûm hindir min hêrî piştî demekê axivîm kesek ji wir hat ji mir divê tu qulpî. Ê wê ji xwe min li vir got ez qulpî me. Piştre min got ez li mîkrofona xwe binê min hêrî wa vekiriye lê ez bawerim edar ew problem nehat çênebû ne wer. Ya Deno jî çû niha niha li serê porê xwe dikişîne. Em çepikekî bişînin ji bo Deno û hevalê din. Ez bawerim kêfa we baş e û em zanin gelek kes ji Ewropa jî hatine îro li vê derê ne. Ev sê roj e bi rastî jî gelek kes tên. Ji ber ku herhalde li wê derê li Ewropayê tetîla wan e her tim havînê tên. Em kêfxweş bûn ya bi rastî jî. Do jî îro jî em xêrhatina wan dixwazin, wala wan ava. Her wiha skêçek me ye din tê, wan du skêçê me. Skêça bi perê û hîveyê werê wek hûn dibînin. Tên qursa qereteyê. Ka em binêrin hûn vî camêra nas dikin ne wer Brûcella. Dema, dema nû derketibû me tawa digot Brûcella û em Erê wala. Yê ku emrê min da min nas dikin ya. Bruce Lee nas dikin. Belê hûn û perê wî vê dema we xweş. Keçê. Wî sibê da em digerin. Çiqa dûr e ev dera te kî derê em winda bûn. Welle niza em adresa şaş dike her tiştê şaş dike. Wey kanê keçê. Wî bismillah. Keçê hîvê zilamek tazê bê aliyê. Keçê. Keçê lê nenêre. Vê derê jî heye. Wî Xwedê te li dê bavê te bêle ha. Keçê. Xwedê me efû ke. Keçê derdorê me tije zilamê tazî bûne. Ka hele wî evê pîskiya ba li xwe kiriya. Keçê hîvê em ê jî xwe wisa tazî bikin. Wî tu ji xwe meraq dikî xwe tazî bikî. Wele. Ka bisa bis. Çi dikî te? Xwedê te me afî ke ya Rabbî. Ay keçê destnivêja min ket. Destnivêja te şikiya? Derê Xwedê destnivêja min şikiya. Tu çi dikî? Ay me temim girt. Ez pê destnivêja. Wisa rehet e? Ê wele destnivêja min jî îro ne rehet e. Oh. Oh. Şikiya çû. Oh temimê bikim bila biçe. Sê roja jî rojî bes. Kurê min ev e çi halê te ye, ma ne heyfa te ye, ev e çi ye, ma tu. Kuro dê bavê te tune. La rebenê, rebenê. Oy, oy, heyve hata. Qewet be keko. Keko roja te bi xêr. Perê hûr tune. Keko em nehatine pera bixwazin. Savar jî tune. Na keko te em xelet fam kirin em. Arvan jî tune. Tune tiştek tune rabin devê dikana rabin rabin rabin. Keko em hatine qursa keratayê. Qursa çi? Kerata. Kerata? Kerataya solan! Keratay kurê kerata. Henekê xwe min. Gece min ji te re negot kerata ê solayê. Tu tu xwedî wê de here. Keko em hatine qeretay, qeretay. Qereta, qereta! Belgesel temaşe kiriye. Keko Xwedê ji te razê henekê nexweş neke. Em hatine qursak karetayê. Em dixwazin xwe biparêzin wî. Erê em dixwazin parastina xwe bigirin destê xwe. Erê em ê parastina xwe ya cevherî ava bikin. Jin û jin jiyan û azadî. Azadî. Û em dixwazin hişmendiya mêrê erîşkar bipelçiqînin. Dixwam weka hobiyê dîsa biperçiqînin. Lê ji devê dikanam rabin. Xwedê ji we razî. Haydê, haydê rabe, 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 rabe. Keko çima hûn ji bo hobiyê êrîşê me dikin? Welleh em dixwazin ji bo hişmendiya mêra bibin wek fobî. Wew tu van tiştan ji ku hîn dibî? Lê lê tu ji ku hîn dibî? Ez te pîroz dikim. Perwerde. Perwerde. Perwerde, perwerde. Ji xwe cilê we jî qara tayê ne. Dibe qey hatine pas bidoşin. Kombîna we jî maşallah tam ya qara tayê ya. Keko çi eleqa kombiya gazê pê daye? Keçê ne kombiya gazê çi komodîn çi eleqa keko tu niha çi dibêjî xwe dişte. Erê wala ez dibêjime komodîn. Xwedê ji we razî ka kara bin. Ji devê dikana rabin. Heydê ava şeş meha em sîfteh nekiriye muşterî nayên. Hûn jî harin heydê karê me heye. Heydê. Keko. Keko em jî muşterî ne. Nax naxwaz. Em muşterî wilo naxwaz. Heydê. Keko. Keko min ê pere bidaba. Perê pere bidê. Perê çima pere didî? Ê perê pere didê ez pere didimê. Perê me heye perê pere heye. Perê pere heye perê te tune ye. Ez zanim perê pere heye yê min tune ez emeklî me. Ez Te çi bikim? emeklî. Her kes kîsê xwe. Wa bi deng bi deng. Ez herim kûçeyek de bila yek yekê bênamûs êrişê min bike ez nikarim xwe biparêzim. Tamam hiş hiş ajîtasyonê neke tamam. Ez ê vê carê jî bidim binivîsine wan. Tamam bi deng bi deng. Keko tu dikarî deqekê bê. Keko. Kekoyê mamoste. Kekoyê mamoste. Ev hê li vir in çima naçin ya? Mamoste niha heqê qursê. Wey bismillah. Gecê de çi nîşanê mêrik da mêrik dîn û ar bû. Gecê min pere nîşan da me ez ê çi nîşanê bidim? Got pere hebê. Ez jî heme. Were viyanî. Mamoste kincê me jî heye ha. Kincê we? Kincê xwe li xwe kin. Xwe kin çi? Ha kincê me jî heye. Xwe kincê xwe kin. Ez bibînim kincê we. Daydi. Mamoste me. Wala win aferî. Aferî mes kincê xwe jî. Hadi xwe kin. Xwe kin ez we bibînim. Bilin. O mamoste. Ev in kincê we. Erê mamoste. Ê ev bornoz in, ma hûn ê bornoza xwe netayîf bikin. Hûn hatine serê xwe bişon. Keçê rastî jî em çima bi bornoz hatine? Ê hêvê me got dema em çûne em biçine hemamê. Ê te me rezîl kir. Ê ka? Em ê derseke ka quşaq quşaq. Piştika we jî tune. Heye heye. Heye piştika me. Mamoste. Te ji min re jî anî? Erê erê yek bibe yek bibe. Ha mamoste piştika me heye pişta me sexlem e. Ya xereteyê da piştik ya herî zêde reş e we mor aniye. Heş. Bisekine. Mor xeta me ya mor e. Wele. Ha. Êna xwe ka ew pere ka ne pere? Keçê tiştekî nîşan nediya. Tamam ez ê bidim te Ez tiştekî. pere tenê bibîn pere. Pere pere pere. Hişe. Bide ez. Bravo! Oy bismillah. Welam pere dî tamam werin. Werin em ê dest pê bikin. Tu were viyalî. Dibîne dîn dibe. Tu ji were viyalî. Tamam. Heval no. Kincê we jî tamam in. Tamam mamoste. Di qaretayê de Tiştê herî girîng xweparastin e. Erê mamoste. Amade bin em ê xwe biparêzin. Gecê to kevirê bavêje. Çi Gecê bavêje. Bide min bide min kevir bide min. Kevir bide min. Hat hat hat. Hat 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 tomat. Limon limon bide limon. We. Hevala Perî! Perî! Geldi! Kevir kevir! Bigre! Duru bavêje! Bavêje bavêje! Aferim! Ha ji niha da hîn bûye ha bavêje! Aferim! Ha! Gel! Ew çi dikin? Ya ew çi dikin? Em xwe diparêzin. Qey ev der mitîng e? Ew çû ku ew Toma? Çû ku? Ew çû ku? Ew çû ku? Bêj! Ya çi ya? Ev der qerete ye wî. Hûn ê halê xwe biparêzin. Ê em bi salan e xwe wisa diparêzin. Mamoste. Were viyalî. Herin cihê xwe. Bismillahirrahmanirrahim. Ez kîjan hereketa bikim divê wî jî dubare bikin tamam? Baş e mamoste. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Mamoste em çi dikin mamoste? Ya hesêb bikin dîwar boyax dikin. Mamoste boyaxa min qediya. Min got hesêb bikin. Yeke dî. Ew çi? Em derketin ser çiqlê darê. Denge. Oy. Perê tu dernekeve ser çiqlê darê dar dişkê. Avê gacî hêdî hêdî weka pirpirokekî em ê xwe berdin erdê. Ah. Min ev weka dewarekî. Rebe dersa me dewam dikê. Mamoste xwe diqat ke. Erdê. Çekî cidî bin. Em cidî ne mamoste. Hereketeke dî. Mamoste ev çi ye? Yanî weke ku hûn êleke xweş xwe dikin. Ê wî germ em derxin. Ê derxe. Herê der nexe wî. Mêrik dibê li xwe keti çixwe meraq dikî xwe. Wî. Haydi were viyanî. Were ez bibînim. Ez hereketê we bibînim. Mamoste. Em nikarin biçin vê alî. Gece li her derê heye yek ji me ya li vir maşellah. Zilamek tazî derdorê me dorpêç kiriye. Tazî ye mamoste. Perê lê nenêre. Wan te bi Eyb e, eyb, eyb e ji we re. Ya hûn hatine Qaratayê. Hûn pîrê Qaratayê, hostayê me. Rehmetlî Bruce Lee. Hos. Û çawa nas nakin? Wî bapîrê te miriye. Wî nexweşiya Brusellayê ketiye. El Fatiha. Çi dikê xwe? Amîn. Perê ya te ji me xwest dirêj e. Min ser de Yasînek jî xwend. Ya xwe û şaş şaş. Ew hûn behs dikin nexweşiya. Ew Bruce Lee û nexweşiya. Ev Bruce Lee, Bruce Elî. Ha Bruce Elî. Belê Bruce Elî. Tamam Bruce Elî em kêfxweş bûn. Na em hatin ji bo ku xwe parastinê hîn bin. E belê. Hûn hatin cihê xwe. Belê. Em hatin cihê xwe. Ez û perê bifikire di kuçeyekî teng û tarî de dimeşin. Erê tarî. Kes tune. Em tik û terê ne. Li pişt me bênamûsekê. Çavê wî de diyar e bênamûs e. Xwedê qebûl neke. Xwedê qebûl neke. Hêdî hêdî ber bi me tê. Her diçe gavê wî zêde dibe zanî. Ez û perê çawa bi lezgînî xwe xilas bikin tu wî hînê me bike. Nişkê ve. Heval no ev teknîk li ba min heye. Yek were vir. Kerem ke. Tafiya herro tafi. Wî mamoste. Rojbîna te ye. Na na kat zaf kazê teknîkê nîşanî we dim. Ez alîkariya te bikim mamoste. Xwezî me pasteyekî jê re baniya. Ay te çi destê. Aa wele destê mamoste şewitî. Kanê wê derê kî de. Kapse zê pêxim înşallah. Înşallah. Bêket mamoste. Ha. Erê wele. Vêga we got xwe parastin ev teknîk zaf muhîm e. Ez ê ji dûr ve bi kulma xwe bi bayê wê Meys te dît? Oy ya şêx. Mêrik ke destê xwe nedî. Ya Yekî destê xwe nede mêrik. Destpêja te. Were viyanî piçekî cidî bin. Me min got baya kulma min ket we dît. Ez ê vêga bi vê bayê avê mûmê bitefînim. Bi kulma destê xwe. De. Hûn amade ne? Em amade ne. Bismillahî bîne, Bismillahî bîne, Bismillahî bîne. Çima natafê? Tamam mamoste xwe aciz neke çi yê hêsan e ma ve rahat e. Brusli! Ew qe teknîk meknîk çi çima natafê? Em ê bitefînin mamoste. Xwe aciz neke mamoste. Hûn ê bitefînin. Erê. Dê bitefînin. Tu bawer nakî. Ka bitefîne bitefîne. Em bî hayde te bitefîne hayde. Pere. Da hayde. Yîvê. Ah, Rahat e. Ev çawa ta rahat bû yeke dî. Yeke dî ka kevra bînin. Kevir, kevir karê me ye mamoste. Bînin deyn. Ewana her du. Eh wa bîne. Ewana jî bînin mamoste. Na na wa neyne. Wa wa kîremîta jî bîne. Her du ya mamoste. Yek basa. Ka deyne serê. Deyne vegeze çav şikenim. Wey bismillah ya Rabbî. Hevalno ev teknîk em ê qewata xwe a pişta stûyê xwe ji mêjiyê xwe em ê bavêjine vir ê qewat werê vir û ez ê bişkînim. Mamoste tê destê xwe bêşinî. Rabin. De huş huş. Pêşî divê em konsantre bin. Hura! Ay ay destê ay. Diya kê? Ay tendoma destê bi qetiya ay. Keçê kondoma mêrik teqiya. Keçê hişe ew ne ew e. Çi ye? Keçê ya tu dibêjî heke biteqe zarok çê dibin. Were tem tem ma xwe bike. Xwedê te me efû kî. Ya çima neşkest? Ay. Tamam mamoste xwe aciz neke em ê bişkînin. He. Erê. Hûn ê bişkînin? Erê mamoste. Ê de hûn mêr bin bişkînin. Ê de em jin in em ê bişkînin. Nebîzî? De hayde ez bînim. De bişkîn hayde. Perê. Hêvê. Em qaweta xwe bikin yek. Em nebin yek em ê biçin yek bi yek. Ez ê bala wî bikişînim. Bala wî bikişînim. Ya Şêx Evdilqadirê Geylanî! We çawa şikand? Bi qaweta Xwedê. Ya ev qat teknîk qeret Gelo rehet e. Madem ew qe rehet e, qewet werin bibidin erdê, dayde ha. Kam kare bi dayde bidin erdê. Kuro te gunehî. Werin bidin erdê werin, hûn dikarin ji xwe. Kuro Kuro te heyfî. Wallah hûn dikarin Kuro dayde. bisekine. Ne bidin erdê. Dê be here. La Rabbenê, Rabbenê dayîkê han han ax hana. Belki tu li wir çi dikî? Analizim analiz. Tu nalîzî. Analiz. Kuro tu çend salî? Analizim analiz. Negrî negrî. Analiz. Te Kuro tu te herî zêde hej dayika xwe dikî yan bavê xwe dikî? Analizim analizim. Kuro te nû dev ji mijandinê berda. Analizim. Tu hê jî dimijî. La Rabbenê dayikê. Erê, Rabbenê. Kuro tu Dema te mezin bû tu yê bibi çi? Ez ê bime gû. Meslekekî baş e. Ji xwe tu got ji te dernakeve. Erê wele. Ê tu xwedê were em herin perê. Niha ev e dê nîşanî me bide em çawa xwe biparêze. Em ê bênamûs bide piş me em ê bêjin bize ka deqekî bisekine em mûmekî bibînin pif kinê. Ka bisekine em derkevin ser çiqilê darê diwara xwe boyax bikin. Erê em piriketekî bibînin. Tu heta wê derê çi were serê me çi neyê. Rabe rabe em Were biçin were were em xwe Kevir têra me dike xwişka me. Em xwe bi xwe biparêz. Erê Xwedê. Perê. Hîvê. Keçê ez ez viya jî bibim malê. Keçê şerm e. Keçê welle welle ez dibim. Dibim cem rehmetî dê û bavê xwe didaliqînim her roj lê mêze dikim. E welle. Ka tu jî wî bigire ha. E bigire bigire. Gunehê me stûyê te. Ne estiyê min e. Perê. Ha hîvê. Keçê niha ava zikê vî mêrikê ha Peqlewe peqlewe peq. Keçê ez jî her roj pe tepsiyekî peqlewe dixwim ê min çima wisa nabe? Keçê hîvê tu peqleva naxwe tu şekerpare dixwe an rengê şekerpare dide. Ha bûye pare pare. Ê de ev jî para min e ev jî para te. Ne adê. Çepik ji bo perê û hîvê. Em hatin skêça xwe ya dawiyê. Skêça dawiyê kîjan e? Silêmanê Pêxwas. Biborin belkî hin kes ji bo skêça mulaqat jî hatibin bên çima tune bû. Me deqa dawiyê de guhertinek hewce dikir ku em biguherînin ji ber pirsgirêkek teknîkî. Şûna wê de perê wî vê hat. Ji ber wê yekê ew kesê ku ji bo mulaqatê hatibe em lêborina xwe ji wan dixwazin. Ema pêşerojê de dibe ku careke din em dîsa bilîzin. Niha wek hûn dibînin wê Silêmanê Pêxwas werê. Hûn gelek lê nas dikin. Bi rastî jî skêça me ye ku herî zêde belav bû. Ji ber wê yekê anha Silêmanê Pêxwas tê. Dema we xweş. Werin cîgera, werin, werin, werin. Cîgerê min germ û xweş in ha. Noşî can be birê min î elemîyon. Cîgerê min wek fîşekê di jarjûrê de ne. Oo Silêmana bê qewet bê. Sabî Qado tu bi xêr hatî. Gelek spas. Qîr û qiyameta te bi ser taxê ketiye û bêhna cîgera te heye, dilê mirî ya dî çiyê de ha. Erê fisek. Me got bira xweş bê firotin. Cîgerê Silêman wekî loqiman, cîgerê Silêman wekî loqiman. Ê wê demê here ji xwe re dikana loqima veke. Min jî digot hela dengê teneka ji ku tê. Tu nabê Qado Qewado dipeyive. Qado, yanî cîgerê min wek sêva sor devê mirov de dihela. Ê naxwe here ji xwe re dikana sêva veke û bifiroşe. Wê ne çêtir be Silêman abê. Qado, ez ana ava te bi vî şîşî derxim. Na yaw. Û te wek avakado bifiroşim. Çê dibe oxlim? Na yaw Silêman abê me henek kir lo. Eneka eneka em zarok in şelte. Law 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 bêhna cigerê te tev ser sura ketiye aa. Were bênke. Xweş e ne? Silav. Du şîş ciger ji min re bavêje. Hadê birê me hadê hadî. Silo çi ye oxlim? Palyaçoyê poskundir. Tê bêjî Silêman abî ula tirrek. Ow Silêman abê. Eger ku ji te re zehmet nebe tu dikarî du şîş ciger ji min re bavêjî Silêman abê. Ula Reşoyê Egirî, çima wexta dirim dixwazî wisa xwe xwar dikî oxlim? Tu perê xwe didî ula wek însana bixwaz. Ya Silêman abê îro tu hinek agresîv û negatîf î ha. Agresîf û negatîf çi ye kawaş e? Yanî min got yanî weke barûdê tu teqê û tu esnafê hinekî nerm tev bigere ha. Hûn piskûvî çocixî bin. Ez çi bikim ulan bebelaq. Tamam, tamam birê min tamam. Kedê bajêr divê derba pêşî ew lêxê. Hûn çewala kayê bin ez çi bikim oxlim. Werin cîgera, werin, werin, werin. Qewet be Sileyman. Tu bi xêr hatî dawaya Silêman. Te tiştek got. Yanî min got tu bi xêr hatî çîçek. Ka were rûnê bisekine. Rabin ûla wê xeca min li vir rûnê. Ya çima me me rabin? Allah Allah ev der ciyê me ye bila ji xwe re li wê derê rûnê. Rabin oğlum ev der aile yeri ye. Ya ma me çi çi ye? Rabin birê min ya. Hakikaten em ne ranabin. Ula ji we re dibêjim rabin. Em ranabin birê min ya. Allah Allah. Rabin ulan. Tamam abi çima tu xwe Ya dixeydînî ya. tamam tamam birê min ya. Dula. Xecê. Were li vir rûnê. Nayêm, cihê min xweş e. Were. Nayêm. Were delal. Nayêm ulan. Were oğlum. Dema dengê xwe bilind dike çi şîrîn dibe. Çima dengê xwe bilind dikî? Kî dengê xwe bilind kiriye? Kê bilind kiriye? Çi zanim kî kiriye? Tamam, dirêj neke. Tamam. Ya Silêman abi heye eynî mîna gwîza ye gwîz. Yanî qalikê xwe de hişk e lê nava wî nerm e. Her bijî Silêman abi, her bijî Silêman abi. Anî anî Silêman abi mirovekî wisa ye. Erê, Ay, Silêman abi. Silêman abi. Tamam ulan dirêj nekin. Ula Qado. Xêr e pifa te ye he? Sileyman. Xecê. Ez ê çi bixwim? Tê çi bixwî? Tê çi bavêjî ser? Çi bavêjim ser? Çi bavêjî? Tê cîger bixwî? Ma xeynê cîger çi heye? Yurega min heye. Law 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 law. Ne bila tu şîş cîger be. Tamam. Tamam. Hadi bavê ser. Tamam va davêjim Tamam ser. nesekine. Nesekinîme. Tamam nehêdî ke. Tamam. Tamam. Şşş. Xêr e ku aniha ku me bi gotina ka ji me re tiştî cîger bavêje serê te gota oğlum bisekine me acela te çi ye? Oğlum li bi miradê tê li te nay qado qewado. Ez nadim te. Ulan kirafî çocuklar ez ê we ji qata hefta bavê. Yaw Xecê ev çi ye pîvaz mîvaz te min rezîl kir ya. Silêman. Xecê. Pîvazek bavê ser bila baş bipêje tamam. Tamam. Hadê bavêje. Va bavêje. Tamam. Tamam. Nesekine. Nesekinîme. Tamam. Şşş. Hadê de navêje ser ez te bibînim ha. Gavatî meş te xwest. Hadê oğlum berê xwe bidine wî alî bêhna devê we neçiye daweya min. Çawa weke pisîka tavêje ser. De haydê. Silêman abi ji bo me jî tu pîvaza bavêje ser bila bêhna we biçe qata hefta mirê me hadî. Min jî yaw va kelmêşana yaw Xecê Qusirê nenêre nikarim bi te re eleqedar bibim ev çêlkê mişka nahêlin. Silêman. Xecê. Dew heye. Yên vekirî yan yê girtî? Ferqayê çi ye? Yek girtî ye ê din wek dilê min vekirî ye. Law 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 law. Ey wê demê bila vekirî be. Vekirî nemaye. Wê demê çima dipirsî? Tamam yekek bila girtî be. Girtî jî nemaye. Ulan madem tune tu çima dibêjî girtî yan jî vekirî? Ê me got bira romantîk be. Yak tamam hadi dirêj neke ya. Tamam em herin bînin ji marketê. Ji helbetê yê bînê karê te çi ye? Tamam ba derin. Tamam bimeşe. Bimeşe. Hadi zûk ye. Tamam zû Hadi dike. were xwarê. Tamam. Tamam perdê rake. Vam rake. Bikeve jor. Tamam şşş. Te dît? Te dît ne? Anha ku me bixwastin ê bigotin oğlum dew mew nîne. Lê ji daweya xwe re çawa xwe tavêje ser çal bike weke pisîkê dişê tênê dew. Ya de dev jê berde birê me tirrekekî wê deraniye. Kuro tirrek kurê tirreka ye lo. Allah ya. Dew. Xecê va dewê te hat. Silêman. Xecê. Ev çi ye? Dewe. Girtiye. Em veke. Dê veke helbet. Tamam va me Karê te çi ye? Tamam deyne rabe here bimeşe. Silêman abê, aniha ku meşte dew bixwestane tê bigotana oxlum dew nuha nemaye. Lê ji daweya xwe re çawa weke pisîka te xwe avête ser çal bike, te çop destê xwe jî vekir te danî ber ha. De haydê ne veke mêrekî qencî. Yaw ya ez ê vana bikujim ya ez ê xwe bikujim. Wila lo şinolim Xecê. Silêman. Çîçek. Ma ez xerîb im. Kî xerîb e? Kê xerîb e wila? Kî gotiye xerîb? Kê got xerîb? Ma min got. Te got. Min ji got wila te got. Na ya wila min negot. Kî got wila? Silo ev got. Te got. Ya na birê min. Na wila negotiye. Ya tamam kes negot Silo. Ji xwe eger te amade bike ez ê biçim haydê karê min heye hevalek benda min e. Hevalek? Erê. E yan jî î. Me fam nekir. Hevalek e yan jî hevalek kî ye? Oo! Mamoste Sileyman dest bi kurdiya akademîk kiriye. Ez te pîroz dikim mamoste Sileyman. Çi îşê te pê ketiye? Min meraq kir. Te çima meraq kir? Ez dixwazim navê wî hîn bibim. Tê hîn bibe çi bikî? Ez ê herime eydaniya wî. Ji xwe ez diçim eydaniyê. Ez ê wî maç kim. Tê maç bikî? Erê. Wilan tamam te xwest. Ez çûme cem, ez ê biçim cem hevalekî xwe. Kî? Yanî mêr. Dewam ke. Ulan ew kî ye ula? Silêmanê pêxwas nas nake û dawa wî dinêre ula. He qey min nas nakin. Ula bizî taniya tanir tanim ya randevu alır oğlum. Ula adresekî bidin min. Dicle Kent Villaları Baxçeya Zarok Ma Şêrko. Ula Qado. Ha? Nebî nebî ew mêra tu bî ula. Dînê min î mala min nezim lo. Ka were bir ula. Xwedê avê nezim. Ka ula here. Here bixwe. Xecê ev e ne ev e. Ya abla ka bêjim tiştekî jê re bêje. Bêje ez ê avayî derxim bêje. Ya dînê min îmana min bi şeref bi Quran bi kitêb nezim abla jê re bêje lê. Tamam ula çima xwe dua dixwînî. Ula reşo kelmêşo. Ew mêra tî ula. Yo tamam. Tî ne tî oğlum. Yo tamam birê min. Tamam tam çê tî ne tî ulan. Yew hani yanî dibe ku av viya be jî ha. Viya be. Ula. Tê dikana min, nanê min dixwe û li dawa min dinêre. Ulan kî tene sana bî tene ula oxlim. Ula ka rabe ser niga ula. Ez kê re dibêjim? Rabula! Hop, hadi. Ka rabe ser niga oxlim. Tarım, tavre. Ya çi oğlum çi? Çi oğlum ha? Ya çi te ne şaş durumu ke bixuman? Çi oğlum? Çi? Netirse Silo. Natirsim ula. Çi çi û ne şin oğlum ha? Tik bi sekine Silo. Ez xwe tîkim ula. Te go çîk çîk çîk. Wala bi çîkî le go. Bi viya ber xwe bide Silo. Şîş. Tu şîşê dikişînê min ha? Na na min got eger xwarin ber dirayê te ma bes derxim. Derxe derxe. Ka derxim. Ha ha. Te hedekê xwe min min dikî ulan. Kiya oğlum? Kiya oğlum? Ha? Kiya kiya ulan? Xwe bide alî bayan. Bayan! Yanî xwe bide alî hevala bayan. Qadin oğlum qadin. Û em jî Kurd in. Xwe bide alî hevala jina qadina bayan arkadaş. Ez xwe bidim alî. Erê tu bi xwe xwe bide alî. Tamam ez ê xwe bidim alî lê Ez xwe bidim vî alî yan wî alî. Tu dikarî bibi alîkar. Heval bay. Ez biçim kîjan alî? Ya. Kîjan alî? Yani min got xwe bide. Kîjan alî? Bersiv bide. Ya min got ya Kîjan alî? Ya evana jina yoldaşa bayan. Yani min got xwe bide alî ez dirûma xwe bixwim ya tu çima ew qas hêr dibî ka dirûma Kê xwe aciz kiriye ha? Na na. Ji bo dirûmê te ew qas Gengeşe derxist ne? Ya hevala jina jiyan azadî. Xatirê wan. Ew mêra bi ku de çû wila? He? Ez ê navê xwe ser sîngayê binivîsînim. Heger nenivîsînim ez ne Silêmanê pê xwestim. Silêman ji tirsa te reviya çû ha. Ji min tirsiya ne? Helbet. Hola Silêman ez halê tê tirsonek pir hez dikim ha. Kam sêva nekirin neçin ser bedenê nexwin. Hadi em biçin. Tamam. Ula li dezgê mêze kin ez heya saetekî têm. Silêman abê xêr e vê saetê sêv û ser bedenê namedê he xêr e. Tamam ula here. Meraq neke dezge ez manetî me ye. Tamam. Silêman abê. Tamam ulan. Tamam. Silêman abê zû were ha. Tamam o. Silêman abê yanî yanî. Ya tamam. Xecê. Silêman. Xecê. Silo. Çîçek. Bikeve pêşiya min. Tamam. Hadi bimeş. Ma meşiya. Kewaşe wekî kewa dimeşe. Belê çepike xurt bû Silêmanê pêxwas. Özcan Ateş. Oo. Law tu hêlvan derayî. Herê bername qediya kam derxe ser sahnê lo. Ya tu xwedê kî tiyê sahnê çi bikî wa bername xilas bû. Ê wallah zaf komîk im. Ama yeke dî Özcan Ateş. Tî henekek din bikî. Herê yeke dî. Tamam dî. Herê ka bike. Hêkê kîjan bajarî zaf xweş in? Kîjan? Hêkarî. Wala va keniyan ez ê werim. Ka Ka tu ku de tiyê derkevî. Ka were ez alî te bikim. Şalwarekî çawa ye? Were wer. Wax wax em ji te xilas nebûnî. Özcan Ateş wallah wallah ez te em zaf xweş çêbûna. Herê herê. Ez te ez te harne şar. Ê. Ê kîjan bajar werê arî me? Ê bi Xwedê ez pir meraq dikim wê kîjan werê? Mêrdîn. Yanî hem mêr e hem dîn bûya. Awa dikenê te dî. Ez jî bi min lîstikarê. Ev henek bû. Ala henek bû. Ê de hedek hev. Ka çiqam xwêdan daya o. Ez ji min re îbrîk bîne. Ez ji te misîn bixwazim ez ê çawa bixwazim? Tu yê çawa bixwazî? Getirîr misîn. Tamam tamam saeta te xweş saeta te xweş. Saeta hûn jî nekenin bila êdî henê. Wey ev çi ye? Min firçe avête te. Te di dawiya bernameyê de firçe jî avêt me. De here. Te dilê xwe rehet kir. Ya çima min dernaxin ya? De derkeve bernameyê bigirin lo. Ya û tev ser serê me bûne parodî mafyasî. Eh, me kir mafya jî herê wala. Wallah hûn skeç bikeçe û tiştekî nizanin. De here lo de derkeve. Min we temaşe kir Kurdistanê de jî lîstikvan tinin. Êq. Tamam tinin bila dilê te rehet bê herin. Here. Aş ter firça te jî. Spas bo fîqfîq jî. Niha ez dixwazim gazî hemû hevalê xwe yê lîstikvan bikim. Ka kerem ku werin em bernameyê bigirin werin. Maşallah pir naqedin. Kes nema ne wer. Saeta we xweş, saeta we xweş. Belê ev sê roj em li vê derê dilîzin. Bi rastî jî eleqeyeke gelek mezin hebû. Her sê rojî tijî bû gelek kes her niga man. Heta ji bo îro gelek kesa cî jî nedît. Em ji bo vê yekê spas dikin ji zarok mayê re û ma muzîkê re. Ji ber ku ev pêşniyar ji wan hat em li vê derê bilîzin. Mala wan ava her wiha di teknîkê de hevalê me Îsmaîl hene û Adar spas ji bo wan jî. Û her wiha hin kesa bilêt girtin û nexwestin werin diyarî kirin. Yanî em wek bêjin asqida bilêt. Mala wan jî ava, gelek spas ji bo wan, em çepkekî bişînin ji bo wan jî. Û her wiha kesê ku me navê wan ji bîr kiribê yekê keda wan derbas bûye ji hemiyê re spas û her wiha ez ne şaşim ser navê ma muzîkê Nergîs û li ser navê çandê jî hevala Emal dixwazê kulîlk bidin lîstikvana. Em wan dawetî ser dikê dikin, kerem kin. Spas. Spas kir. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Belê bi rastî jî spasiya herî mezin jî ji bo we çepkekî ji bo xwe lêxin û mînin xweşiyê de dem baş ji we re. Hem li gund û bajarana ew dîwana henekana.